Reşiya tu ji wê de hatî. Ez qurbana çavên reşim bejna ew hatî lê dînê. Ez qurbana çavên reşim bejna hev hatî lê dînê. Bejna hev hatî. Çavê min bejna zirav ket dilê min kete lê dînê. Çavê min bejna zirav ket dilê min kete lê dînê. Dilê min kete. Tu meşiya, tu meşiya ser kevrê reşe. Tu meşiya, tu meşiya ser kevrê reşe. Ez qurbana çavên reşim keçka min xweş e lê dînê. Ez qurbana çavên reşim keçka min xweş e lê dînê. Keçka min xweş e. Çavê min bejna ziran ket dilê min kete lê dînê. Çavê min bejna ziran ket dilê min kete lê dînê. Dilê min kete. Bi dengê Emîne Arancak, Gökhan Yiğit û Fuat Keskin bi muzîka wa roj baş siba bi xêr temaşevanê can bi xêr hatin berê ekranên TRT Kurdiyê dawiya hefteyê dest pê kir dîsa bi hêzeke xweş bi muzîkeke xweş bi dengekî xweş me dest pê kir. Em ê îro dîsa li ser mijareke hêja biaxivin mêvanên qedirbilind li mêv stûdyoya min in em ê biwarin li ser gelek meseleyên hêja biaxivin em ê behsa tiryakê bikin. Divê em çawa hêj zarokê xwe bin? Ev mubtelabûna tiryakê, alkolê an jî çixareyê em ê çawa rê li ber vê yekê bigirin, çawa ciwanê xwe ji vê xefkê xelas bikin? Em ê behsa van yeka bikin helbet sedemê wê çi ne, aliyê derûniyê, aliyê psîkolojiyê me li ser bisekinin, aliyê doktoriyê me li ser bisekinin. Her wiha pirsgirêkê di nav malbatê de çima em bijin zarok berê xwe didine van meseleyan, malbatê de çi diqewimê heta ku ev yek pêk tê, em ê behsa van yeka bikin. Wekî her hefte hûn jî dikarin peyamê xwe, silavê xwe ji min re bişînin. 0506 567 53 62 bi vê nimrê jî hûn dikarin ji min re peyamê xwe pirseke we hebe. Mêvanên hêja li vê derê ne. Dibe ku hûn careke dî nebînin, pirsê xwe bişînin, ez ji wan bipirsim, wê demê ziwa bidim nasandin. Emîne Arancak, tu bi xêr hatî ser çava hatî. Dengê te spas dikim. Mala te ava. Gökhan Yiğit, gelek spas, destê we sax bê. Mala we ava, tu bi xêr hatî. Fuat Keskin, tu bi xêr hatî ser çava hatî. Fuat jî Kurdê Anatola Navîn yê Quluyê yê Konyayê ye, îro bi me re ye. Mala te ava, destê te sax bê. Bêjim. Belê mamoste Wecdîn, tu bi xêr hatî ser çava hatî. Sax bin, xweş te razî bin. Pisporê derûnnas em bêjin. Ew jî wê îro ji me re aliyê psîkolojiyê derûniyê hûn ê ji me re behs bikin. Hûn çawa ne, hûn baş in? Baş im, sax bin. Hûn çawa ne, baş in înşallah? Em jî baş in. Mala we ava. Em ê înşallah îro li ser mijarên xweş biaxivin. Înşallah. Înşallah em bêjin. Yahya Öger, Serokê Komeleya Yeşîl Yıldızê. Tu bi xêr hatî mamoste ser çava hatî. Xêra Xwedê li we bî û programa we jî bi xêrlî bî înşallah. Spas. Û siheta we xweş. Heqeten muzîk xweş bû, deng xweş bû feqet koniyê me îro parîkî nexweş e. Em ê mijarên nexweş bi zimanekî xweş bikin. Înşallah. Em wisa bêjin, em ê xweş bikin. Ê baş e. Me behs kir, me got me îro di nav bernameyê de behsa van mijara bikin ka em binêrin edîtorê me ji me re vêtereyek amade kiriye. Di vêtereyê de em ê di nav bernameyê de du saetan em ê çi bibînin, em li wê binêrin paşê jî em sohbeta xwe berdewam bikin. Maddeyên hişbir çi ne û çawa bandorê li mirovan dikin? Maddeyên mibtelabûnê herî zêde zirarê dide kê? Bi taybetî li ser ciwanan mibtelabûna maddeyan çawa tê fêmkirin? Kesên mibtelayê maddeyan in divê li ku çawa bên tedawîkirin? Malbat di vê mijarê de divê zarokên xwe çawa bişopînin? Ji bo zarok neelimin fiêlên ne baş, divê malbat çawa tevbigerin? Tedawiya kesên mubtelayê maddeyan bin, pêvajoya rehabilitasyon û tedawiyê çawa tê kirin? Piştê kesekî hat tedawîkirin, di nav civakê de çawa cî digire? Komeleyên têkoşîna li dijî maddeyên mubtelabûnê didin, çi xebatan dikin? Bersiva van pirsan û agahiyên hin zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor ve tên ser ekranên we. Belê em ê behsa van meseleyan bikin ka em binêrin ev çi ne, ev tiştê ku em behs dikin em dibê hişê însana dibê nalin ku li ser hişê xwe bimînin. Ez ê vana ji mamosteyê me bipirsim, em dest pê bikin bi destûra we ez ê bi mamosteyê xwe dest pê bikim. Mamoste me gotiye madeyên hişbir. Dema em vê dibêjin gelek tişt dikevine navê de. Ev madeyên hişbir çi ne? Piranî tiryak tê bîra însana lê ji xeynî tiryakê gelek tişt hene ne wisa? Ana madeyên hişbir ne nû ye. Yanî mesela eva deh 15 sal e em bêjin heye na. Yanî heta di bin berê mîladî yanî berê Îsa peyxember qasê 7000 şûnda jî madeyê hişbir hebûye ba însana. Ana ew ew tiştê ku eqlê însan zaîl bike, ew tiştê ku hîşa meriv bibe, ew tiştê ku meriv bindebûn bike, çi dibe bira bibe. Îstersen viya bira gaz be, îstersen viya bira tiştekî zuha be, îsterse bira gîha be, tiştekî nake. Em jêr divê madeyên hişbir. Feqet li çaxê me de, li esra me de jêr divê madeyên narkotîk. Yanî madeyên narkotîk hem kişandina wî hem firotana wî bi dewletan hatiye men'kirin, hatiye yasaxkirin. Jêr divê madeyên narkotîk. Madeyên narkotîk car car serbest e, legal e, car car jî îlegal e. Mesela Iraqê jî hişa meriv dibe, meriv bindebûn dike feqet serbest e. Ya jî cixare jî aslinde hundirê wî de nîkotîn heye, madeyên hişbir e feqet ew jî anha serbest e. Feqet wexta ku em ji qala madeyên hişbirin dikin ba gelê me ew tê eqlê me. Yanî tiştê ku îlegal bi, tiştê ku madeyên bi narkotîk bi, tiştê ku yasax bi ew tê eqlê me. Feqet ana tê xuyankirin ji bo hişbirin sadece madde ne ew mesela teknolojî jî êdî bundebûn çêdike. Davranişsal bağımlılık çêrdivên mesela kumar jî însan esîr digire. Evana jî mîna maddeyên hişbirên anha nexweşî çêdike. Em îro înşallah li ser maddeyên hişbirî genelde li ser ew tiştê ku hatiye menakirin bi qanûn û bi yasa ew tiştê ku jêr divên maddeyên narkotîk em parîkî li ser wî ew ên bisekinin. Ferq nake yani tem maddeyê em dîsa bêjin yani car car zar û tiştekî dixin poşêt dikişînin ew jî maddeyê hişbirin e. Gelek cara jî em dibînin yani di nav civakê de zêde ne. Car car zar û heb davêjin ew jî maddeyê hişbirin e. Car car tiştekî dixin hundirê cixarê vedixwin ew jî maddeyê hişbirin e. Feqet ew tiştê ku mêjiya însan esîr digire, ew tiştê ku însan bindebûn dike û ew tiştê ku zirar dide hem eqlê însan, hem bedena însan û hem maddiyeta însan genel ji wir divên maddeyê hişbirin. Belê, em ê li ser tesîrê wê bisekinin. Wê demê ez ê bi mamosteyê xwe re Vecdîn Çelîk, derûnnasê pispor. Wê demê em bêjin mubtelabûna van madeyên hişbir çi ye mamoste? Yanî erê aliyekî tesîra wê heye lê mamoste mesela got êdî qumar jî ketiye nav. Ev hişê me nabe lê mubtelabûnekê çêdike. Mubtelabûn çi ye? Em wê bipirsin. Yanî wek mamoste got wext derbas dibe, dema ku wext derbas dibe çeşîtê wan jî zêde dibe. Mesela berê dîjîtal mubtelabûna dîjîtaliyê tune bû. Ana mubtelabûna dîjîtalê heye. Ev bûye nexweşiyek ne wisa mamoste? Belê bûye nexweşî mubtelabûna lîstokê vana giş nexweşî bûye hema em ê îro ser tiryakê bisekine. Ji ber vê aliyê de em kane tiştekî winî bibêjim. Eger ku mirov wextê xwe zêdetir bi wê maddeyên derbas dike, eger ku xewa xerab bûye, xwarin vexwarin xera bûye, em bibêje tekîlî xera bûye, malbat tekîliyê malbat ne baş e, ên mektebê ne baş e, dersê wî ne baş e, vana zêdetir tesîr bûye û tu carî ew madde nebe nikane jiyana xwe berdewam bike û tu carî mesela nikane xwarin û vexwarina xwe berdewam bike, zêdetir kîloyê wî çûye, zêdetir aboriya wî xera bûye. Em kanin va faktorane eger ku navbera jiyana mirov de hebe, Mirov kane bibêje ev mubtelabûna tiryakê çêbûye yan jî mubtelabûnê din çêbûye û wext pir muhîm e li vir pir girîng e. Em bibêjin 24 saet heye, ev 24 saetî de çend wextî, çend demî pêr derbas dike. Vêya jî pir muhîm e. Em bibêjin saetek du saet ayrî ye, heşt saet, deh saet ayrî ye, ro 24 saet ayrî ye û hêj cîde ye ne cîde ye. Ev mesela tiştekî girîng e, hêj dibe yan jî nebe. Hûn zirarê dide yan jî nade. Vana zêdetir faktorê mibtelabûnê ye. Eger ku van faktorane heye em kanin bibêjin ev mirova de mibtelabûna tiryakê yan jî mibtelabûnê din heye em kanin bibêjin. Ê malbat divê çawa fêm bikin? Tamam we got saetên xwe gelekî pêre derbas dikin lê li ser laşê wan yan jî em bêjin hereketê wan, tevgerê wan hereketên çawa dikin heta ku malbat vêna fêm bikin ji ber ku rê li ber bigirin? Mamosteyê me jî belkî ew ê bibêje hema ez piçek kurtasî bibêjim. Laşê zarokê xwe bira bala xwe bidin laşê zarokê xwe. Gelo ev zarokê me heşt salî ye, donzdeh salî ye yan jî balixbûnê de ye yan jî hîn mezin e. Gelo ev laşê guherî yan jî neguherî? Bi normal de em bibêjin şêst kîlo bû, hatî 35 kîlo. Carna mesela ser laş de leke çêdibin, birîn çêdibe. Gelo ev birînana ji bo çi çêbûye? Gerek bala xwe bidin vê. Xwarin û vexwarina zarok guherî ye. Û em kanin bibêjin mesela aboriya zarok guherî ye. Her tim pera xerc dike. Gelo ev pere dihere ku? Ev jî tesîrek e. Ev jî tesîrek e. Yani aborî zêdetir tesîrê çaxa ku aborî tune bi ji xwe wê çaxê mesela didizi, diherin diziyê. Yan jî tiştê din dike. Û kanin bibêjin mesela şarezayiyê mektebê. Xera bûyî yan ne xera bûyî. Dema ku mamoste mesela malbatê de nin jî di mektebê de mamoste ferq dikin. Dibêji notê ev zarok pir baş bû pir pir ketî. Çima pir ketî? Yan jî pir pir zêde zêde bûye. Mesela cana hinek madeyên tiryakê heye heftakê du hefte mehkê du meh dibêji ji min pir baş tê hêşê min tê cî. Wenî fêm dikin. Enerjî wek ku dide wan. Wek dibe enerjî de ew wenî difikire. Ma ne wenî yani zara wî zêdetir heye dawiyê zara wî derdikeve. Mesela mamoste gerek bala xwe bidiviya çawa tiştek wenî heye ji malbat re bêjin. Malbat jî gerek zarokê xwe pir nas bike. Wê demê em wisa dikarin bêjin malbat û mamoste divê navbera wan têkiliya wan baş hebe ne wisa? Ana ez bikevim arê ana ev viya bêjin yani Peki insan çima van tişta vedixwe ya ya jî pê diemile? Çima hewce yê ku Çima hewce pê dike? Yani tabi sebeba wî pir yek tedî wisa divên. Ewilê da piştê Vietnamê de herba Vietnamê de esker hatibû birîndarkirin. Zaten maddeyên narkotîk ê sentetîk li wê ji bo êş û elema wan kêm bibe li wê hatiye. Wek êşbir bikaranîne yanî. E yani ewilê wisa hatiye pêkirin. Ê dudiya mesela genelde eva divên divê bira bi ceserata wî bê cî. Mesela güvena wî tune, güvenmişê xwe nabe, nikare xwe bêje, derdê xwe bêje. Jêr divên eva madde tu yê ve bixwîse, tu yê bibî cesaretlî, tu yê her tiştê dikarî bêjî. Yani qarşiyê te de însan tiştekî nine, yani ceserata te tê ji bo wî teşwîq dikin. Yek mesela viya divêjin a sosyal kişiliga wî heyî. Nikare derdê xwe jêr derman bibîne. Viya önermişê dikin, derî vedikin jê re. Yek jî mesela civatê me wexta ku hêzdarê me mezin dibin tên xapandinê. Yanî divên tu êdî mezin bûyî, tu êdî însankî mezin î, tu hur î, ozgurliga te heyî, tu dikarî xwe îfade bikî. Heta dê û bavê te nikarî ji te qarşê te bibe. Yanî tu çiqas cixare vexwî ya jî madeyên narkotîk vexwî sankî tu ewqa mezin dibî wisa lanse dikin. Yek jî ana însan heyata însan de heta mirina însan derd û êş û elema însan çêbûye. Yanî însan zaten bi derdê xwe însan e, bi kedera xwe însan e. Ji Adem heta qiyametê de însan çiqa bê dinya muheqaqî derdê însan jê çêdibe. Car car nexweş dibe, car car mirin çêdibe, car car feqîrî çêdibe, car car zengînî çêdibe. Yanî îmtihana însan heqeten li vê dinyayê de parîkî zor derbas dibe. Qarşiyê derd û elem û keder de genelde viya tavsiye dikin divê Maddeyên hişbir wexta ku tu vebixwî tu yê derdê xwe kederê xwe Tê baştir bêjî. Tê baştir bêjî ya jî te tu yê jê vazgêş bibî yanî wisa telkîn dikin. Yek jî wexta ku maddeyên hişbirin vedixwin. Ewilê jê kêfê digirin. Mesela berê programê xwişkekî me got xwe ez cixare vedixwim. Min got cixare vedixwî tu herhalde jê kêfê digirî ji bo wî vedixwî. Keniya got e ez jê kêfê digirim ji bo wî vedixwim. Min got pekî vî kêfa te heqeten kêfa henekê ya kêfa rastî ye. Got wela kêfa henekê ye em xwe dixapînin. Yanî însan xwe jî dixapîne. Însan car car Derdê xwe, elema xwe, kedera xwe, nexweşiya xwe, feqîriya xwe bi van tişta bincil dike. Yani tedî em jên divên xalî altina süpürme. Yani em bêjin wisa serê tiştekî dideyne winda dike. Yani tabi ev ya ba gencê me de ba zarokê me de ana daha zêde bûye. Ya mesela li mekteban de wexta ku zarê me ji bo îmtihan dixebitin Te dê hevalkî wî tê divê ka tu viya hebekî bavê jî ew ê mêjiya te vebe, ew ê ufqa te vebe, tu yê daha vê tu yê daha baş bixebitî. Ya jî mala me da zariyê me hemû wexta ku digevin bilûxê 14 15 salî êdî mezin dibin. Halî wexta ku însan mezin dibe parîkî hêrs dibe, parîkî heyecana wî zêde dibe. Eva tavsiye dikin. Yek jî eva heye Yanî evan tişta wexta ku tên firotanê genelde viya divêjin. Divên bi carekî de tiştekî nabe. Yanî tu bixwe tiştek carekî tu bixwî mesela carekî tu alkolê ve eraqiyê vebixwî carekî tu cixare vebixwî carekî tu maddeyên narkotîk tu bikişînî tiştekî nabe pê namrî falan. Fakat viya tê pirskirin eva heyî mesela li İngilterê de divên 37% kes qotekî cixare yanî cixarekî tenê vexwariye pê bûye bindebûn. Ji bo Iraqê jî wisa ye yanî însan heye mesela sadece qedehkî Iraqê vedixwe pê bindebûn dibe. Fakat maddeyên narkotîk evan sentetik em jêr divêjin ew însanê ku vê bixwe car car dora hindik da jî pê wefat jî dibe. Zaten pê bindebûn dibi. Nexweşiya wan gelek heye. Yani mesela ana ew insanê ku mesela esrarê ve bixwe giha bikişîne 10 sal 15 sal şunda dibe şizofren. Yani hakikaten êdî halüsinasyon dibîne, divê wela min teqîb dikin ya jî ji bo xanima xwe şubha çêdike ya jî ji bo zarê xwe şubha çêdike. Ji bo derdora xwe em bêjin bawer na bawerî namîne. Bawerîna wî namîne nexweş dibe dibe şîzofren yanî ew ê ku esrar bikişîne. Fakat ew însanê ku maddeyên sentetîk bikişîne mesela Mehek du meh şûnda leşê wî de, canê wî de birîn çêdibin. Mîna ku meriv sankî cixare datîne bedenê wî wisa birîna wî çêdibin. Özellikle birîn jî ya binçengê wî de ya ara nok û ara ewî de çokê wî de birînê xirab çêdibin. Tevî ew însanê ku Nexweşiya şekerê çêdibe ya birîn li vücuda wî der derdikeve baş nabe. Eynen ew însanê ku maddeyên sentetîk jî vebixwe yani emrekî pir hindik ta van birîna birîna wî çêdibe. Mesela diranê wan dikevin, diran reş dibin, diran Yani xwe li ser vücud nîşan dide. Nîşan dide. Tabii tabii nîşan dide. Tabii malbat gerek dîqet bike. Yani çawa dîqet bike? Ana Wexta ku em vî koniyê hanê em piskirina xwe divêjin, malbat ewilê tereddût dike û bi şubhe zarê xwe dinêre, em viya dibêjin. Yanî mutlaq îtaet tune ya jî mutlaq güven tune. Bira her kes şubha xwe parîkî çêbike, feqet vî şubhê hanê bira ewî neke, nîşanê karşiyê jî nede. Yanî zarok in. Peki em wisa bipirsin ji mamosteyê xwe ez bipirsim. Mesela mamoste behsa gelek tiştan kir ya, özellikle got zarokên ku çaxê biloxê de an jî em bijin di balixbûnê de di malbatan de pirsgirêkên çawa hene piranên bi zarokên wisa re dibînin. Yani ê ku di pirsgirêk hene dê û bavê wan li hev nakin ji hev di veqetin yan jî her tim şer û pevçûn heye bi wan zarokan re bêtir pirsgirêk derdikevin. Gelo piranê ê wisa re em bijin ev madde derdikevin an malbatên normal de jî hene? Yani kurtasî em kanin tiştekî wenî bibêje mamoste giş tev de got. Yanî tenduristiyê wan û laşê wan, derûniyê wan gerek dîqet bike xwarin û vexwarina wan yan jî veketin yan jî tiştê din mesela laşê wan dicirife, nacirife, leke heye, tune ye, birîn heye, tune ye. Vana gişî gerek em zanin malbat dîqet bike. Hema zêdetir em sedemê wan binerin. Sedemê wan. Di jiyana global de her tişt diguhere. Çawa ku her tişt diguhere ev madde jî diguhere. Berê 20 sal 30 sal berê zêdetir nizanîbûn peyde bikirina. Ana peydekirin pir rehetî ye. Di mubtelabûnê de peydekirina rehetî pir faktorekî girîng e. Çawa dibêje ez rehet dibînim, aliyê aborî de pirsgirêk tune yan jî aliyê din de pirsgirêk tune ye ez bigirim. Veya zêdetir pir tiştekî girîng e. Em malbat jî di wir de şaşiya dikin. Ewsa zarok çi dixwazin em ji wan re dikirin. Pere dixwazin em çê de didin. Ewsa ev jî hêsan dike. Yanî îro zarok aboriya zehmetiya aboriyê nakişînin. Peydekirina rehetî û zêdetir malbat de pevçûn çêdibe çawa ku tekîliyê wan nebaş be ev tesîrê zaroka dike. Ev zarok jî di malbat derdikeve dibêje gelo ez bala xwe bidim ku, hêla xwe bidim ku. Ji ber vê aliyê de dehre mesela hevalên nebaş yan jî derdorên nebaş, ew derdorên nebaş jî dibêje were tu viya bixwe tê pir baş bi, mejiyê te yê baş bi. Dibê te hemû êşan ji bîr bike ne wisa? Belê. Zêdetir mesela hêşê wan de, mejiyê wan de ew serotonîn heye, tesîrê serotonînê dike, tesîrê melatonînê dike, xewa wan yan jî hêşê wan tesîr dike, pêşiyê de baş tê. Ev tekîliyê nebaş, tenêbûn, balixbûn, mesela çaxa balixbûnê de laşê wan diguhere. Mesela pizik derdikeve, hinek qam davêje, hinek pozê wan mezin dibe, hinek wecê wan de giş dibe, dest û lêvê wan de giş dibe, diguhere. Yanî bela vana dibêje gelo ez çawa xwe ji civatê dûr bixîm? Xwe bala xwe dide van madeyên mubtelabûnê. Vana giş faktor û faktorê dîjîtal heye. En temel faktorê wî merak e. Dibêje gelo ev tiştekî çawa ye? Çi tê serê zaroka, çi tê serê ê balixbûnê genca merakê tê. Dibê tiştekî çawa ye carkê re tiştek nabû wek mamoste got. Vana medyayê civakî, vana giş faktorê zêdetir e. Îja em kanin bibêjin aborî, rehetî tedarik bike. Vana giş tev de faktor e, derdor li ku mezin bûye, derdorekî çawa de ye, hevaltiyê çawa dike. Vana ev faktor giş zêdetir tesîrê mubtelabûnê dikin, tiryakê dikin. Peki di nav malbatên ku em bêjin mesela her tim şer û pevçûn hene yan jî zarokê xwe guhdarî nakin, her tim dê û bavê despot mesela kesê wisa jî hene. Di zarokê wisa de bêtir derdikeve gelo em dikarin vê bêjin? Belê. Yanî tiştekî wenî dibe ev çawa ku zarok bi tesîrê wan dê û bav tesîr zaroka dike. Dibêje ez bibêjim çi ew e. Îktîdar ez im, ez reîsê vê malê me. Hema zarok hindik hindik mezin dibe, dema ku ket balixbûnê dibe kama min dirêj bû, ez hinkî mezin bûm. Êdî ez bûm birê biryarê min jî biryarê min jî heyî. Berê biryar dê û bav hebû, îja dibêje biryarê min heyî. Çawa ku wenî bi di navbera malbatê de pevçûn çêdibe. Îja ev pevçûn jî zaroka dibe aliyê din. Dibe hevaltiyê din, derdorê din, vana zêdetir va faktoran e. Îja hinek dê û bav heyî mesela hevdu berdan e. Hezkirina dê tune ye, hezkirina bav tune ye. Ev zarok çi bike, ev civan çi bike, deri hevaltiyê din dike mesela. Deri civakê nebaş mesela. Vana giş faktor in û em bibêje her tim navbera malbatê de hezkirin tune ye. Her tim îktîdar heye, dibêje ez çi bêjim ew. Îja mukemmeliyetçilik heye. Dibêje yanê her tişt gerek pir baş bi, 100% bi, kêmasî ez qebûl nakim. Çaxa wenî bi zarok dikeve depresyonê. Hinkî anksiyete çêdibi, dibêje gero ji min tiştek çêdibi çê nabi. Hinkî baweriya xwe wenda dike. Baweriya xwe wenda kir wê çaxê dibêje ez tiştekî baş bigirim bira ji min re baş be, bira laşê min re û tenduristiyê min re, bira derûniyê min re baş be. Bila min kêfxweş bike. Vê çaxê de yanê di vir de jî Ev tiryakê dikeve devrê yan jî madeyê din dikeve devrê. Ev jî kêfxweşiyên wekî mamoste gotî derewîn an jî demkî ne. Vana giş sedemê wan e. Yanê em kanin bi kurtasî tiştekî win bêji dîjîtal, malbat, tekilî, aborî, derdor vana giş zêdetir sedemê wan e yanî. Ez viya bêjim yanî madeyên hişbirin sadece ew aîla ew malbat ji hevdu qetiyane Bi zarê wan de tenê çêdibe, em wisa bêjin eva ne rast e. Yanî eva nexweşî anha li qewma me de, li memleketa me de zengîn jî, ê feqîr jî, ê aîla wan bele bûye, ê zarê wan jî. Heta anha tên ba me mesela bav alim e. Meşayîx e, şêx e ya jî jêr divên îşte kîmlîga îslamî pêva heyî. Ewan jî zarê wan jî vedixwin. Yanî bira kes nebêje eva sadece nexweşiya me nine ê însanê din e. Yanî eva nexweşiya madeyên sentetîk ana gelek belav bûye. Tedî mamoste jî got ji bo malbat ana malbat em zarê xwe dixin hundirê fanûsê. Em divên bira zarê me elem nekişînin, bira birçî nemînin, bira li erdê nekevin, bira bê pere nemînin, bira xizmeta wan em ê bibînin. Yanî ev ne rast e. Çend hefte berê civakê de min got gel jin hebûn. Min got bira zarê we li erdê keve, bira zarê we birçî bimîne, bira zarê we bê xew bimîne, bira zarê we bê av bimîne. Yanî xizmeta zarê xwe nekin bira zar wexta ku parîkê mezin bû bira ew ew serê xwe bişo, ew cilê xwe top bike. Yanî malbat genel de em zarê xwe dikin hundirê fanûsê em dibên aman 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 bira zarê me ew ne. Mesela kes viya nabêje ya zarê me bira îro li kantînê de tiştekî negire. Pere li mal de tune bû dê nikare tiştekî hazir ke gerekîrse Bira parîkî birçîn bimîne yani bi rokî birçîbûn meriv namire ya jî li erdê ket qurban heyran tu çima li erdê ketî wax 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 êx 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 bira nebêj yani însan wisa divên yani însan canlikî wisa gere li erdê keve gereka rabe dest tekrar li erdê keve malbat li van tiştan da heqîqeten yöntema xirav em nîşanê zarê xwe didin mesela ba me zarê hene 33 salî ye dixebite li fîrma îlacê de dixebite. Tê ba min divê xoce ez ji bo lawê xwe ez çi bikim? Ez divê mesela tu ji bo wê çi dikî? Divê wela xoce yanî bê nan dimîne, bê xew dimîne ya Xwedê ji te razî bo eva pênc salî nîne sî û çend salî ye. Yanî eva êdî dikare xwe îfade bike, êdî dikare xwe ew bike îdame bike. Genelde Malbat gere parîkê xwe dûz kin. Yek yek eva jî ana wexta ku siqintî derkeve. Mesela dê û bav feqîrî dikişîne ya jî derdê wan çêbû ji xwe çözüm olarak ji xwe derî olarak kişandina cixarê wexta bimînise bivînise zaro jî divê dimekî van tişta Çözümê van tişta ye. Yanî wexta ku tu bigirî se cixare ji ter dibe çözüm. Diya min nîşanê min wisa da. Bavê min bi derdê xwe bi derdê xwe bi Iraqiyê bincil kir. Demekî van tişta derdê însana berteraf dike. Wî çaxê ez jî tiştê daha mezin. Ya jî tiştê daha pir ez ê bikişînim. Yanî heqeten dê û bav gere pir pir dîqet bike. Yanî ez dîsa dibêjim yanî Însan zaten eva wisa divên, divê însan qayil e bê naskirin, însan qayil e xwe îfade bike. Çunkî her însan evet ji bo hatina dinyayê musebîb dê û bav e, feqet her însan ferdekî ye, her însan ji bo Rebbê xwe qulkî ye, her însan birêkî ye, şexsiyetekî ye, gerek ew şexsiyeta xwe bizanibe, îfade bike. Dê û bav jî gerek ji wî re alankî çêke, yanî ji wî re Em behsa vê mijarê bikin mamoste lewra malbat nahêlin ku zarokê me bi şexsiyetekê mezin bibin ew her tim zarokê me ne malê me ne lê piştî stranekê em li vêna biaxivin em hinekî bila milet şiyar bibe me pir behsa mijaran kir bila milet şiyar be piştî stranekê me dewam bikin. Hey nabe û nabe û nabe were lê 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 Hey nabe û nabe û nabe şêrînê lê lê Dil ketiye tare nabe were lê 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 lê. Ser singê zerana be were lê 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 Ser singê zerana be bimrim lê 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 Ew te reş qavir nabe were lê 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 Ew te reş qavir nabe bimrim lê lê lê. Hew dikame nihane were lê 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 Rihana şex wedane bimrim lê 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 Hew dikame rihane were lê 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 Rihana şex wedane bimrim lê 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 Navê kurkê fermane were lê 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 Navê keçkê nazdane bimrim lê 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 Navê kurkê fermane were lê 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 Navê keçkê nazdane bimrim lê lê lê. Saeta we xweş dengê te her li dinê bê. Ez çend peyama bixwînim paşê em berdewam bikin. Roj baş Êdîbe xanim gotiye dengê Emîne xanim pir xweş e ji Mêrdînê Zeynep Ergin şandiye. Mala te ava bi rastî jî dengê te gelek baş e te bernameya me xweş kir em bêjin muzîka we jî baş e. Hûn xwe nexeydînin mala we ava. Ez ê bi çend peyama berdewam bikim çend pirs hatine mamoste gelek silav ji mamoste Vecdîn re hatine. Merheba gotiye ji were ji Vecdîn Xoca re ez gelek silava dişînim em gelek jê hez dikin. Li ser ekranên TRT dema em dibînin em pir kêfxweş dibin. Ji bo TRT Kurdiyê jî em gelek spas dikin. Însanên wisa bi qelîte derdixin weşanê gotiye mala we ava. Her du mamosteyê me jî bi rastî jî gelekî qedirbilind in. Gelek agahiyên hêja didin me. Ez berdewam bikim. Ji Almanyayê gotiye silava ji xalê xwe re dişênim. Yasemîn gotiye ez pir jê hez dikim, bawer dikim. Êwe ne. Ji Almanyayê em jî silava ji we re dişînin. Ji Vecdîn Çelîk re pirsek hatiye dibêje merheba roj baş ji we re. Însanên ku êdî ji madeyên em bêjin tiryakê paqij bûne dikarin gelo bibine dê û bavên em bêjin baş Fatma xanim şandiye ji û zarokên baş ji wan çêdibin an na ê bi tenduristî. Yan tiştekî wenî heye cana mubtelabûna tiryakê Dawiyê nabi yanî zarok mesela mezin bi ya jî balix bi çê nabi. Zikê diya xwe de dibi. Mubtelabûn yanî wenî jî çê. Yanî dema dayik bi kar tîne derbasî pitikê jî dibe. Çawa dibe mesela dema ku dikir zarok bîne dinyê cixare vedixwe yan jî alkol vedixwe yan jî maddeyê din vedixwe wê çaxê ew tesîrî zarok dike zarok bi mubtelabûnê tê dinyê. Tiştekî wenî dibi. Derbas dibe yanî. Belê. Xwîn zêdetir paqiş nabe ji ber vê aliyê de çawa ku zarok hat dinyê şûn de 5 sal, 8 sal, 10 sal cana tesîrî wî wenî berdewam dike. Yanî dê û bav jî wenî ye. Eger ku dê û bav bin tesîrî alkolê yan jî madeyê din yan jî tiryakê yan jî cixarê wê çaxê gerek tam paqiş bû hema tam paqişbûn şûn de jî gerek dîqet bikin. Yanê vêya mesela 5 sal, 10 sal, cana 15 sal berdewam dike, 20 sal heya sona umrê zarok seqet dimîne mesela dê û bav zêdetir mesela diranê wan xera dibe, tenduristiyê wan xera dibe, laşê wan xera dibe, gurçikê wan xera dibe, çavê wan xera dibe, tesîrê wan ev e. Çawa ku tesîrê vana çû xelas bû, hêtir hêdî paqiş bû, eger ku baweriya xwe xwe tîne bi pîsporekî yan jî tixtorekî alîkarî bigirin, test û envanterê xwe bikin, xwîna xwe binerin, laşê xwe, tenduristiyê xwe binerin, eger ku tixtor, pîspor dibêjin hûn ji bo dê û bav bi pirsgirêk nabe, hûn kare zarok bînin dinyê, wê çaxê bi wê îznê kanin zarok bînin dinyê û mezin bikin hema zêdetir gerek heya sona umrê xwe di jiyana xwe de derxe. Çunkî min got yanî 5 sal, 10 sal, 15 sal eger ku xelas kirin û şûn de xwîna wan paqiş bû, tenduristiyê wan hat cî, hêdî naxwazin bibînin, hêdî naxwazin têkin jiyana xwe qet wê çaxê kanin zarok bînin dinyê jî, kanin mezin jî bikin. Hema tu carî mesela bira nê neynin binhêşiyê xwe û tu carî neynin hevdildora xwe û li hevdor wî hevlidorê jî dûr bikevin, wan hevaltiyana jî yan jî wan derdorê jî dûr bikevin. Wê çaxê ez bawer im zarokê bi tenduristî ê were dinyê ê mezin bi. İnşallah. Mamosta em bêjin tesîra wan çend sal e li ser laşê insana dimêne yan tiştek wisa mumkin e? Mesela mamosta got ya derbasî pitikê dibe ama dev jê berdaye Wala ana belkî 5 sal yani derbas ez bûye. viyan bêjim na gelek dewam dike. Genetîka însan mîna genetîka ewî ye tedî fêkî ye der der dor e. Mesela li ser genetîka Tiştî belîcan bilîzin ew genetîka wî dewam dike. Ana însan wexta ku tiştekî vexwe mesela cixare ew dê û bav cixare vebixwe bi genetîka wan tê lîstikirin du car sê car neslê wan wisa sixintî derdikeve. Em li vir silava xwe jêr bişînin Hakan Çoksuer car car TRT Kurdî jî gazî dike profesor e. Yani heqeten ew jî li komela me jî ew dike difikire destek dide me. Car car em pê diaxivin ew divê. Divê ew însanê ku zarê wî çênabe ya jî duşik çêdibe ya jî seqet tê dinya divê genelde dê û bav ya cixare vedixwe ya madeyên narkotîk vedixwe ya eraqiyê vedixwe heta ew wisa divê. Divê ew însanê ku tê ba min tedavî şertê min yek ev e ez divêm kesinlikle hûn ê van tişta berdin. Yanî ji bo tu bebek mesela tên ba wî divê ez ji wan re divêm yanî vî tedavî süreciyê hanê de gere mesela hûn cixare dikişin se kesinlikle hûn cixare berdin. Ana mesela xeberekî lê nêrî divê li Îspanyayê de zar û bindebûn tên dinyayê. Yani Wekî mamosteyê me got yani hê jî di zikê dayika xwe de wisa tê dinyayê. Ana ana zar û wexta ku Li zikê dayê xwe dayika xwe da bin tedî em cêr divên qalê nexweş û şîdet tiştê xirab hê li hemla diya xwe de dahî zane fehm dike hîs dike. Maddeyên hişbirin, maddeyên narkotîk van jî mîna gida zaten zaro digire. Wexta ku girt besîn qaynaxî olarak wexta ku girt canê xwe, wexta ku bê dinyayê gelek van tişta devam dike. Tabî em viya nabêjin ya ew însanê ku maddeyên narkotîk vedixwe û paşê temîz ma em yani bira ji xwe re bizewice. Feqet bira tedawiya xwe jî kontrola xwe jî bira diqet bike ya berdewam bike hem dê û bav hem sura berê hemlê de piştê hemlê de jî bira van tişta dewam bike feqet biya vira viya nekin. Car car ba me mesela qîzekî ya jî lawikî madde vedixwe derdorî wî divê divê em viya bidin zewacin dinê bira bizewice bira ji van tişta dev berde. Bira viyan nekin çunkî ew însanê ku bindebûn bûye ji bo wî çözüm zewac nine. Heta zewac car car daha xirab dibe. Bira viya bira viya ew nekin. Yani bira temiz be. Tabii bira medikal tedavi, bira tıbbi tedaviya xwe bibîne, bira rehabilite bibe, bira ji mêjiyê xwe derxe bavêje, bira sorumluluğa xwe, mesuliyeta xwe bizanibe û wexta ku zewac. Êdî ji kêra zewac derdikeve wî çaxê em bêjin bira bizewice feqet hê ji tesîra maddeyê de em bêjin wela em viya bizewicinin bira ji van tişta xelas bibe bira dê û bav viya jî nekin eva ne fayde ye eva zerar e. Eva zerar. Behsa wê jî bikin. Yaren Şandiye dibêje ez ji xalê xwe Vecdîn pir hez dikim ji Almanyayê gelek silavan dişînim li we temaşe dike. Nasê mamosteyê me ez bawer im li Almanya zêdetir in. Ji ber vê yekê jî piranî ji wir ji me re silav tên îro. Merheba roja we bi xêr be ji Yahya re bêgre ez silava dişînim. Ji bernameyeke gelek baş e gotiye ji Diyarbakirê Fesîh Yetîştiren şandiye. Mala wan ava em bêjin. Merheba dibêje roja we bi xêr bê. Doz Biborin, dibe însanek çawa bamli dibe, wisa nivîsandiye, baş te nenivîsandibû ji ber wê bibore min şaş xwend bawer dikim. Ji xwe me behs kir lê însanek çawa mibtela dibe em wê bêjin, çima mibtela dibe? Ewil bi kêmî baş baş te dike, yanî divêm ya, yanî divê ji carkê zerar nabîne, ji carkê ez ê bundebûn nebim, ji carkê ez ê bamlî nebim, paşê dikeve vê hundirê vê gîrdabê hanê de nikare xwe xelas bike. Ana li beriyê serê me de, mêjiyê me de Mekanîzma ki heyî. Ew mekanîzma mutluluk hormonî salgılamış çêdike. Yanî tiştekî vedixî pê pê ew dibî pê muferreh dibî. Madeyên narkotîk, madeyên hişbirin, iraqî ya jî cixare wexta ku ewilê dikişinî ew hormon zêde dibe. Feqet Derd û êş û elem çiqas zêde dibi, sayî jî zêde dibi. Mesela însanê ku jinkî hat ba me, komeleya me got xwe jî ez cixare dikişînim. Min got xêr e tu çima cixare dikişînî? Got wela derdê min pir e. Ew mêrê xwe bi hev nakin. Siqintiya wan hebû. Ji derdê mêrê xwe cixare min got baş nekir. Min got pekî te wexta baş nekir hûn bi hev hatin? Got na. Got daha jî siqintî ji min derdixin. Min got wexta ku siqintî derbixe ez zanim te cixare jî zêde kir. Got min bi yekê duduya min baş nekir ana royê du pakêt dikişînim. Ana maddeyên hişbirin wisa tiştekî te ewilê kêm baş le dikî feqet derd çiqas zêde dibe maddeyê hişbirin jî zêde dibe. Yani orana wî orantilî çêdibe. Heta Mesela ew însanê ku cixare dikişîne derd wexta zêde dibe artık cixare jê fayde nabîne başlê Iraqiyê dike. Ji Iraqî fayde nabîne başlê maddeyê narkotîk dike. Yanî çiqa derd pir bi ewqa maddeyên hişbirin zêde dibe. Ji bo wê em viya dibêjin yanî bira viya nebêjin. Zaten derdê me eva ye em divên dest pê nekin. Wexta ku we dest pê kir, xelasbûna van tiştan heqîqeten zor e. Yanî em nabêjin wela hûn xelas nabin. Yanî elbette kî gere meriv umûda xwe nekişîne. Yanî umûd hebigire ama xelasbûna ji bo madeyên narkotîk heqîqeten sûrekî pir zêde yî. Vî sûrê hanê de, vî zemanê hanê de malbat jê eciz dibe. Vî sûrê hanê de însan Daha fazla psikolojiya wê berbat dibe. Derdê me ev e, em dibên qe mereq neke, qe dest pê neke. Wexta ku we dest pê kir, wexta ku hûn ketin vî gîrdabê hanê de, hûn heta dikarin şerm nekin. Bira malbat şerm neke, bira dê û bav şerm neke. Çunke evan nexweşiya min a kezepreş e. Bira ji xwe re tedawî bibînin. Ji civakê fedî dikin. Nayên ser xwe ne wisa dibe ê zaroyê filan kes wisa bûye. Yani însanê me tedî gurura xwe jî ew nake. Yani li ba me tedî em qayîl ninin yek ji me re bêje wala kurê te diz e, kurê te esrarkêş e, kurê te Iraqî vedixwe, serxweş e, berdoş e. Kes qayîl ninin ji xwe zarokê bibînin. Feqet wexta ku vî nexweşiyê hanê hat dîtin li malbatê de bira dê û bav kesinlikle şerm nekin. Bira vî nexweşiyê hanê bêjin, bira îqna bikin ew însanê ku ketiye vî nexweşiyê hanê. Mesela ji bo vî nexweşiyê hanê da li Tirkiyeyê da em ewî jî bêjin bira bizanibin. Yek mesela li nexweşxanê me henin ama TMI, Çema TMI, Komeleya Yeşilay, YEDAM Yeşilay Danişmanlık Merkezî vekirine Diyarbekirê jî heyî. Bira li van dera destek bigirin. Mîna mamoste, mîna komeleya me, mîna komeleya Yeşîl Yıldızê, Yeşîl Ayê bira ji van ji van dera destek bixwazibin. 191 telefon numarası heyî ê nexweşxana Baxliyê Tenduristiyê ye. Bira li van dera destekê bigirin. Bira yanî fedî nekin feqet em viya kesin bêjin Yanî li Tirkiyeyê na, ana li dinyayê de ew însanê ku ketiye vî nexweşiyê hanê de ji sedî ya 5 ya 6 heb. Paqiş dimînin ya jî namînin sûrekî pir zêde ye. Yani heqeten Pir hindik in Wela hindik in. Yani Wela sedî hindik in. pênc gelekî hindik em behsa wan bikin. Ji Balıkesirê Xaltîka Vecdîn Beg Halîme Xanim şandiye. Ser sere ser çava vê pirsê ez bipirsim paşê li ser mijarê bisekinin gelek peyam hatine biborin ez ê di navberê de dîsa bixwînim. Merheba gotiye dibe xanim ji Bodrumê ji me re nivîsandiye. Dibê bavê min Qet bi zarokê xwe re eleqedar nabe, qet qîmet nade wan û tiştekî jî ji me napirsê, ji dayika me jî qet napirsê. Tiştê ku em jê re dikin jî naecibîne, li malê ne hizûra me heye û em jî bi xwe bawer nînin êdî. Ji bo vê yekê jî her tiştî bi me dike. Gelo mafê me li ser heye an tune ye, em rêyeke çawa li ser bisekinin? Belkî bêtir hûn behsa vê bikin. Yanî me behsa bi xwe baweriyê, İşte huzûra nava malbatan kir ya mamoste di rewşên wisa de însan serî li her deverê dide ez wisa texmîn dikim li ser vê hûn çi dibêjin? Wek mamoste got piştgirî pir tiştekî girîng e. Eger ku zarok piştgirî li dê û bavê xwe nedî wê çaxê tenê dimînin. Dema ku tenê man jî derin mesela madeyê mubtelabûn yan jî hevaltiyê din yan jî hevlidorê din. Ji ber vê aliyê de hezkirinê dê û bav pir pir tiştekî girîng e. Yû zarok dibêje Ez tenê ninim vê dinyê de, dê û bavê min heye. Ji ber vê aliyê de ez zanim kî xwediyê min li vir heye, piştgiriya min heye, alîkariyê min heye û tiştekî wenî heye, çawa ku zarok wenî bi, baweriya wan jî qut nabe di jiyanê de. Eger ku zarok baweriya xwe qut bike, wê çaxê dikevin depresyonê, travma derbas dikin yan jî mektebê ser serfiraziyê mektebê mesela dikeve, notê wan dikeve. Vana pir tiştekî pir girîng e aliyê derûnî û tenduristiyê de. Vana her tim tevî hev wek zincîrê pev re yî. Yanî qut bi yek nabe. Mesela dê û bav qut bi nabe, malbat qut bi nabe. Yan jî zarok pevre tekîliyê wan nebaş bi qut bi wenî jî nabe. Yanî tiştekî wenî heyî û ji ber vê aliyê de mesela bi xweşkî gerek dê û bav zarokê xwe re biaxivîne, tekîliyê wan gerek baş bi, gerek haya wan ji zarokê wan hebe. Yani mesela di rewşeke wekî wekî temaşevanê me nivîsandiye, di rewşeke wisa de malbateke ku bav destpot xuya dike, qet qîmet nade wan, her tim ew zarok xwe kêm dibîne di nav civakê de ne wisa? Yani rêyeke çawa hewce ye ji vê re? Li vir tiştekî wenî çêdibe valabûn. Mesela mubtelabûna tiryakê dipeyivî, diaxivî ya. Yani tiştekî wenî heye valabûn. Dema ku zarok dê û bavê xwe nedît wê eleqedarbûnê yan jî wê xweşkiyê, hezkirinê wê çaxê dikevin valabûnê. Ket valabûnê dibêje gelo alternatîfê min çi ye? Ev alternatîf jî çi dibe? Derdorek nebaş yan jî derdorek baş. Ew jî şansa wê çi were. Yanî zarok zêdetir nizanin biryarek baş bide. Çunku zarok e. Yan jî alternatîfê din mesela kanin her qursekî yan tiştê baş her tim tiştê xerab jî nabe. Hema li vir tiştekî wenî heye îhmal û îstismar zêdetir tesîrê zaroka dike. Ev zarok jî dehirin bala xwe didin tiştê din, hevaltiyê din, hevledorê din. Yani sedema vê em dikarin bêjin têkiliyên bi hev re em bêjin kêm yan jî têkilî tune yan jî nikarin bi hev re biaxivin ne wisa. Îhmal, îstismar û yan jî zêdetir îzin bide, musade bide. Ev jî mesela tiştekî wek mamoste got mesela aborî belkî baş bijî yanê derin mubtelabûnê. Zêdetir nebaş bijî mesela lêkolîn ji me re dibêje ê nebaş hîn zêdeyî mubtelabûn hema ê baş jî hene mesela malbatê wan mubtelabûn dîsê çêdibe. Hema en temel em karin tiştekî wenî bibêje ê tiştekî en girîng dê û bav gerek eleqedar bide, eleqedar bi, tekîliyê xwe baş bike, axaftinê xwe baş bike û aboriyek ortê bide yani ne zêde ne hindik gorî îmkanê xwe bide û zêdetir bira çavê çavê dê û bav ser zarokê xwe bi. Gelo ev zarok der hevdorek çawek? Gelo ev zarok hevaltiyê wî çawa yê? Ev zarok serfiraziya mektebê çawa yê? Gerek her tim bişopîne. Çavê wan her tim ser zaroka bi. Eger ku zarok vê îlgî û eleqedar eleqedarbûn li malbatê xwe nedî wê çaxê dikeve valabûnê. Ji ber vê valabûnê jî derin hevlidor derdorek nebaş, hevaltiyê nebaş yan jî mubtelabûnê madde yan jî tiştê din yan jî zirarê dide xwe yan jî zirarê dide dê û bavê xwe û zêdetir zarok dê û bavê xwe di çi dî model digirin. Yanî em bibêjin mamoste jî behs kir yanî cixare, alkol yan jî tiştê din, tiryakê din vana dî dê û bav vedixwe ew jî vedixwe. Vêya jî faktorek mesela. Dê û bavê xwe de em bibêjin xweşkî dî, axaftin dî, başî dî, mesela ev madeyê din nedî wê çaxê ew ê çi bi ew ê him derdora xwe. Him jî hevaltiyê xwe, him jî biratî û xwişkatiyê xwe ew ê xweşikî bide û ew ê dûr bikeve. Vana giş wek zincîr e, em nikan bij faktorek yek tenê. Vekirî ye, mijarekî girîng e, mijarekî vekirî ye, hema her tim em temel tiştekî wenî heye, mere gerek zarokê xwe hez bike, gorî empatiyê hereket bike, haya mere gerek zarokê xwe hebe, her tim her tişt ne aborî ye, cana îmkanê mere heye, cana îmkanê mere tune ye, hema her tim Her tim em karin bêjin wek temelê bînê hezkirin, hezkirin û eleqedarbûn. Hezkirin rast e. Ana ez ziya bêjim li memleketa me de tedî divê bavê min eleqa wî bi me ve tune. Ana her kes esna göreva belî yî. Bav serê sibê tere dixebite, êvarê tê rehet dibe, perîşan dibe. Zaten Bav wisa divê, divê ez ê bixebitim, îhtiyaciya malbata xwe ez ê bibînim. Genelde dê û bav Ra dê baskın bise, dê daha parîkê karaktera wî baskın bise, mêr pir dengê xwe nake li mal da. Yanî viya bira bizanibin malbat ew denga xwe gere muhafeze bike. Yanî li li dengekî da dê, li dengekî da bav tedî ew heyî ya denge denge heyî ya. Rast e, di her malbatê de dengeyek Ara heye. wî da jî zaro henin, ara wî da jî zaro henin gere vî denge muhafize bikin kî kes ew nebe. Yanî wela ez ji te mezintir im, ez ji te basqin im bira ewî nebêjin. Wexta ku basqintî çêbibe zaten zar û meyla xwe didin kî basqin bise didin wî. Û ba me jî genelde dê daha basqin in. Û yek ê Bêhtir li duduya malê bi zarokan re ew ji ber ew ku tabii ew eleqedar muxatab dibin in. wisa e. Yek ê duduya tedî ew hebû fîlmkî hebû digot en son babalar duyar. E. Yanî li ba me jî en son heqeten baba bav pê dihesin. Dê genelde Ew nake yanî qêmîşê zarê xwe nabe divê ya ka ez bêjim belkî jê hêrs bibe, belkî tepkiya wî mezin be, belkî şîdet hebe, belkî bixeyide. Îletîşima wan wexta ku jê hev ket wî çaxê bav jî eleqedarî nake. Eva sorî pirsiya xwişka me ez dibêm qe mezin e jî. Ka bira ew bike yanî bira ciyê sohbetê veke. Biborî mamoste pir tiştekî kusura min nenere. Estağfurullah. Pir tiştekî kurtasî bibêjim. Pargela kapîtalîzmê de 20 sal, 30 sal, 50 sal berê dê û bav hevdu bi zarokê xwe re eleqedar dibû. Ana ana ji dê re dibêje gerek tu bişuxulî, ji bav re dibêje tu bişuxulî, zarok di mal de tenê dimîne. Dema ku zarok di mal de tenê bimîn temam aboriyê wan baş dibe, ama tekîliyê wan nebaş dibe, nizanin zarokê xwe çi dike, telefon didin, tablet didin, Dişînin mektebê, xercliğê wan dibe, dibê her tişt baş. Em dikarin vê bêjin te dê em Bila vê em dibê em dibê bakıcı mesela. Belê. Zarokê me aslında bi wan re mezin dibin ê vî çaxî. Ew xûyê dê û bavê xwe na ê wan kesê ku lê dimeyzênê. Wala yani tabi eva jî heye tedî em bakıcı em yani ücret digirin tînin mal. Mesela wisa dibin ew însanê ku ara wan û cîranê wan, eqrebayê wan diyaloga wan daha zêde bi yani malbata mezin Zarê wan daha dikarin xwe îfade bikin. Gerçî car car xal û ap jê wan dibin örnekî xirab, feqet ew însanê ku malbatê mezin mezin de dikare xwe îfade bike, heval bibîne, muhebet bike. Ana malbatê me zaten piçûk bûn û dinya me zaten li apartmanê miteşekîl bûyî. Kes jî qayîl nine xwe aciz bike. Yanî dê jî qayîl nine, bav jî qayîl nine. Mesela ji bo madeyên hişbirin dê û bav car car pênc sal, şeş sal li ser derbas dibe paşê pê dihese. Çima pê dihese? Yanî êdî ji mal de dizî çêdibe. Êjî derdorê wî de cîran mîran dibin wela me dî îşte kurê te, qîzê te van tişta vedixwe. Ya jî li mal de Serheşkî çêdibe, divê wela ez nikarim daha ewî bigim bin bin destî. Pê yanî pir pir şunda pê dihese. Em viya dibêjin yanî ew tiştê ku bê qisekirin, ew tiştê ku bê muhebet tune bi li mal da, wexta ku hemû mal li sofre da yek nebin se, yanî em baqicî jî bigirin, heta em herin baqiciyê xerîb jî bigirin, belkî Îngilîzce fehm dike, belkî bîlgîsayar dizanibe feqet ehlaqê zar ya bi dê û bav tê şekîlendkirin. Yanî şekla wan tebî yanî ji bo her însana ji bo me jî ji bo we jî. Wexta ku em qise dikin em ji dê û bavê xwe aslında em qise dikin. Çünkü ewan me şekil kirine. Yani hereketê me, qiskirina me, nanxwarina me, her tiştê me ew ji bo me eyne bûn. Me ji wan dî ana em davêjin derva. Em davêjin derva. Yani ji bo wê em viya bêjin yani heta Mesela dê û bav dîsa nexweşkî hatibû divê ez cixare dikişînim fakat vê li balkonê cixare dikişînim. Li malê nakişînim. Li malê nakişînim. Peki tu li malê cixare nakişînî zarê te zane tu dikişînî yan nizane divê wela dizane. Nekişîne. Çünkü ew zar û sibê divê wela ya tamam tiştekî xerab bû belkî ba me belkî şerm dikir fakat dikişand. Yani gere heqîqeten Qewla merov, hereketa meriv bira ew be. Bira li hev bira li hev be. Bira li hev be. Hereketa me fikra me. Yani em dîsa dibêjin yani her canlî, her tiştê bi ruh mezinê xwe teqlîd dike, wela zar û jî mezinê xwe teqlîd dike. Mezinê xwe teqlîd dike. Ez jî wisa bêjim wê demê peyama we jî ez bixwînim paşê muzîkê guhdarî kin ji bo Yehya Xoce gotiye ez gelek silava dişînim Mehmet Nesîm Orak ji Sîlvanê şandiye. Xwedê ji we razî be. Bê çawa mamosteyê me Vecdîn Çelîk gotiya ji hev du hez bikin. Yanî bi rastî peyama we gelek em êşandin malbatên wisa jî pir zêde hene mixabin lê bila ev ji we re nebe hêncet. Yanî nebijin ya malbata min wisa ne baş e. Çunke gelek malbatên wisa hene zarwê wan Gelek çîrokeke baş û serkeftinê em dibîsin. Ji xwe dema em guhdarî dikin kesên ku bi ser ketine bi rastî çîrokeke wisa êş pişta wan heye. Bereva jî vê yekê hûn jî ji hev hez bikin, ji dayika xwe hez bikin. Ji kerema xwe bila mezinê me ê ku li me guhdarî dikin dayik û bavê me hin cara hûn piçekî zêde têne ser zarokan. Yanî em vê yekê dibêjin êdî ev heyam ne heyama we ye. Hewce nake hûn bidin ber hevdu. Zemanê min wisa bû çima tu wisa nake ev rabûye. Helbet wan kontrol bikin, helbet hej wan hebin, lê nayê wê wateyê ku her tiştî wek we bikin, êdî ew şexsiyetek in. Zanibin ku zarokê we ne malê we ne, tenê şexsiyetek in em bêjin. Ji hev du hez bikin. Bi stranekê em jî ji we re bişînin. Mala we ava ji bêjin bo peyamê we em stranekê guhdarî kin. Her qîzekî me weka horîn e, sûretê sorîn hin narîn e. Nergiz sosin binevş û berfin, hezar navî li wan danîne. Nergiz sosin binevş û berfin. Hezar navî li wan danîne. Her qîzekî me çinareke bejn û bala wan minareke lê vê nazik ka xezîne bedewiya wan welez bengî me lê vê nazik ka xezîne bedewiya wan Welez bengî me her qîzekî me weka horîn e Sûretên sorîn hinarîn e Nergiz di sosin binevş û berfin Hezar navî li wan danîne Nergiz di sosin binevş û berfin Hezar navî li wan danîne. Saeta xweş dengê we her hebê. Gelek baş bû. Bi rastî îro gelek peyamên hêja hatine. Divê ku ez hemiyan nexwînim qisûrê nemêzînin. Hinekî zê peyama berdewam bikim. Mamoste ez ji we bipirsim. Merheba dibêje weşana xweş bê ji bo vêjidin xwe cemişandiye dibêje. Dê û bavên ku her îşî xera dikin, her îşî de hêncetekê dibînin û stresê zêde dikin bi zarokan re em çawa karin vê yekê hêjê hebin dibêje. Ji xeynê vê jî dibê dema ku em zarok jî tiştekî dibêjin wê carê jî ajîtasyonê dikin Û dibêjin hûn zarokê me ne bi xwe ve girê didin, zarok wê çawa ji dê û bava xelas bibin gotî. Dê û bav dema ku biryarek dan gerek hevdu werin. Ev biryara wan yek bi, qerara wan yek bi. Yanê dê go vêya rast e, bav go şaş e, wenî nabe. Dema ku wenî bû zarok jî binhêşiyê wan de tiştekî wenî dibe, hîn dê û bavê min hevdu nake, em çawa li hevdu bikin. Tiştekî wenî çêdibe. Ji ber vê aliyê de gerek peyva wan yek bi. Ev yek û wek me got model digirin zarok dê û bavê xwe. Eger ku navbera wan de pevçûn çêbi yan jî nebaşî çêbi, xeberê nebaş bidin hevdu re, axaftinê nebaş bikin wê çaxê zarok jî wan model digirin. Çaxa ku mezin bû pêşerojê de wêya dike nav civatê, nav têkiliyê xwe de yan jî nav mektebê de wenî berdewam dike. Her tim vana wek zincîre hevdu re hevdu qut nabe û ji ber vê aliyê de û be Pirsê didu, pirsê duyemîn jî ez kam tiştekî winî bibêjim, zarok sê salî bijî, balix balix bijî, çaxa ku zarok derin mektebê jî, wê çaxê jî her tim ew ê hêrs bibin. Ew ê bixwazin bira her tiştê min were cî, biryarê min were cî, dê û bavê min wek min bikin. Ji vê ji ber vê aliyê de gerek dê û bav biryara wan yek bi, tu carî tu carî veya mesela sînor bidin ber wan, Vê sînorê de bira tavîz nedin. Çawa ku tavîz bidin, tavîz tavîz tînin hev dira. Wenî dibe. Mesela dê û bav dehirin dibêjin ke em pêlîstok bikirin zarok re. Dehirin mixazê re pêlîstok. Zarok dibê viya bigire, wiya bigire, wiya bigire. Dê û bav jî dibêjin he tamam viya bigire kurê min, keça min viya bigirin, wiya bigirin, wiya bigirin. Him aliyê aborî de jî pirsgirêk çêdibe, ew ayrî, belkî pirsgirêk jî çênabe, ew jî ayrî. Di vir de zarok dibêjin he dê û bavê min her tiştê min dike, Wê çaxê ez mezin bim însanê din jî gerek her tiştê min, biryarê min û pirsê min, her tiştê min, pirsgirêkê min bînin cî. Her tim wenî dinere jiyana xwe, jiyana wî wenî berdewam dike. Gerek peyvname çêkin dê û bav zarokê xwe re. Sê salî bijî, panzdeh salî bijî, deh salî bijî, mezin bijî, bizewicî ferq nake. Tu car ferq nake, peyvname çêke, bibêje kurê min, keça min, aboriyê min ev in, Meaşa min ev in, ez kanim ji ser tiştekî bigirim. Hew mehfê tenê yek pêlîstok heyî, tu kanî yek pêlîstokek bikire. Pêlîstokek din ez nadim te. Bira xwe bavêje erdê, hêrs bi, bigirî, xwe perçe bike, ferq nake, tavîz nedin. Ama bila zanibê. Tu carî tavîz nedin, bira zanibe biryarê dê û bavê min heye, sînorê dê û bavê min heye. Ez gerek va sînorana bînim cî, ez gor wîya hereket bikim. û di vê malê de ez ne îktidar im. Dê û bavê min heye. Mesela malbat zêdetir xetayekî mezin dikin, her tişt didin destê zaroka. Dibêjin an zarokê min, an keça min, an zarokê min, an keça min. Çi dibi? Ê çawa mezin bû adiz dibi dehirin tiryakiyê madeyan, dehirin hevaltiyê ne baş dikin, tiştekî wenî tune ye. Yani dibe her kes rola xwe zanibê ne wisa ew rola dê û bavê kê ne dê zaroka em bêjin. Bav bav e, tekîliya xwe baş bikin, axaftina xwe baş bikin, gorî îmkanê xwe bidin zaroka, Tu carî her tiştê zaroka neynin cî, eger ku her tiştê zarokan bînin cî ew zarok dibêjin ha ez îktidar im, ez kanim her tiştî bînim, bira tiştê wenî malbat dûr bikeve. Ez bawer im çawa ku dûr ketin têkiliyê xwe baş kirin, axaftina xwe baş kirin wê çaxê pirsgirêka wan ew ê hîn hindik bin. Înşallah em bêjin lê ez bawer im bi vî şiklî yanî bêtir em dikarin hinekî behs bikin. Ez paşê behsa amatemê bikim mamoste belkî hûn behs bikin. Mesela hin dê û bav hene belkî we dîtine. Bi zarokê xwe ve pir girêdayî ne. Dizewicin jî keç kur ferq nake. Yani dizewicin wan ji xanima wan yan jî ji zilamê wan bêtir dibê bila li ba me bin. Yan bi wan re em bêjin tiştan dibê a ez dayika te me te wisa kir ne tu kurê min î falan. Yani wan hêstê wan ji xwe re bi kar tînin. Hinek dê û bav jî wisa ne. Yani mixabin ev jî rastiyeke civayekê ye. Ji ber vê yekê em dikarin çi bêjin yani ew zarok ew mibtelabûna dê û bavbûnê em bêjin gelo nizanim belkî şaş me got lê. Tedî mamoste Vejîn jî got Yani hakikaten li vir rol çatışması ya jî em divên rol kapması heyî. Mesela ji bo teknolojiyê jî wisa yî. Dê telefon dide destê zariyê xwe hê gergûşê hê piçûk e nanê dixeve dikeve devê wî bira nan bixwe bira nan bixwe bira nan bixwe. Wexta ku telefon jê destê wî digire. Zarok baştê giriyê dike digrî û heta qiyamet radike. Dilê wî dişewite tekrar telefonê dide. Zaten ew jê xelas bû. Ew rola wî xelas bû. Yani ew rol da telefonê. Tabii yani zarok piçûk be dahî viya zane demekî ez wexta bigrîm diya min her tiştê ew ê bike. Bav jî wisa ye car car işte tiştekî dixwaze em hemû dê û bav Em dilşewitînin, em divên ya gune ye bir em bînin cî. Ew tiştê ku em qerar didin em divên em nakin bi israr ya jî bi girîna xwe em tekrar ewî tînin cî. Yanî yek bira viya bizanibin tedî mamoste jî got her her însan îmkana wî heye bi îmkana xwe ez dikarim xizmeta te bikim, bi îmkana xwe ez dikarim te binêrim, zêdê îmkana xwe, zêdê pereyê xwe ez nikarim ji te Xwe bixim binê dênê binê borcê ez nikarim li te binêrim. Bira bav viya bêje, bira dê jî viya teqdîr bike, onaylamiş bike, bira zar jî viya vana van tişta bizanibe. Ana dê û bav em em dîsa dibin yani zaten li dinyayê da her tişt mesela heywan jî dahî wexta ku tiştekî bê ji ewî ra Mesela piçikê wî re heywan jî xwe muhafeze dike ya jî wana muhafeze dike. Eva içgüdüsel e. Yani dê û bav muhakkakî bira ji darê xwe binêre, bira muhafeze bike, bira jê hez bike. Fakat em dîsa dibin yani her zar û em xwe naynin dinyayê. Yani em yekî însankî din, em bîrêkî din tînin dinyayê. Yani ruhê wî, qelbê wî, bedena wî yani însanê din tê dinya ji me. Gere em ew nekin yani em nebêjin îlla tu mîna bibî. Dê û bav ya em pir dibêjin yani bavê min ji min re nekir, diya min ji min re nekir ez ji bo te bikim. Ya jî min jî xizmeta diya xwe kir, min jî xizmeta bavê xwe kir, wela tu jî gerek xizmeta min bikî. Evana ne tiştê bi sihet in. Tabî pire jê hez bikim feqet wexta ku zar û heta pênc salî bira jêr bibin rol model, ji pênc salî şûnda bira êdî viya hîn bikim bira zar û xirabî û nexirabî bira ferq bike bizanibe heta seçme seçilme heqî bira jêr hebe car car bira fikrê wî jî bigire. Zaten ji 15 salî em bêjin çi Zar mîna xwe dike. Yanî ji zartûyê de heta dê û bav dikare bira fikra wan bigire. Feqet fikra wan viya ne. Ba min sofîkê hebû Xwedê jê razî be rokê hat got xoce evan jin nayê îstişare. Got pêxember divê bi jina jina îstişare bike. Feqet got bi xanima xwe ez nikarim îstişare bikim. Got îstişare mîstişare qebûl nakim. Min got hecî tu divê çi? Mesela ji bo çi tu îstişare dikî? Got wela xoca got ez çûm got ez ê li Elazığê li golê ez ê ji xwe xanîkî bigirim. Got xanim got hecî na negire. Got min got ez ê bigirim. Got xanim got hecî çima ihtiyaca me pê tune çima tu xwe binê dênê negire got min got wela ez ê bigirim. Got xoca nayê îstişarê got vay ez jêr divim ez jêr divim jê divê nayê îstişarê eva ne îstişare ye eva yanê qebûlkirina wî ye. Qebûlkirina biryara wî ye. Yani tiştê ku wexta ku em bêjin Yani em viya bêjin ana li malbata me de genelde çatışma her daim kêm nabe. Rast e. Yani sofre tê li erdê çatışme heye, zarok tere mekteb çatışme heye, ji bo zarok em jin dersxaneyê çatışme heye, bav divê bira vî dersxanê be, dê divê bira vî dersxanê be, zarok divê wela na ev dersxane be yani çatışme çêdibe. Ana Cî ku da şîddet û çatişme û qopuqlix hebise, zaten saxliq û siheta zarî problem heye. Bira ewilê qise bikin, heta li mutfaxê de, heta li oda xwe de bira ewilê qise bikin, bira bêjin em vî hanê em qirara xwe bira yek bi, em ê ji bo zarî xwe vî qirarê bidin û em fikra wî jî bigirin. Yanî em dîsa bêjin ana însan Çiqa emrê wî bibize qayîl e her kes derdorê wî bigere. Yanî xwe davêje merkeza dinyayê. Yanî em jî wisa in. Em divên bira her kes ji me hez bike, bira her kes îhtiyaciya me bibîne, bira her kes ji me re bêje eferin, bira her kes teqdîr bike. Na, yanî genel de însan wisa ye. Feqet em viya dibêjin, tu jî însan î, Wexta ku te yanliş kir, wexta ku te xeta kir, qusûrê nenêre ez jî te re bêjim wela te xeta kir, di salê te çi dibe bira bibe. Wexta ku te qerarekî nebaş da ez ê bêjim wela vî qerarê te nebaş e, ez ê gere bêjim, tu jî ji min re bêje. Yanî bi vî dengê wexta ku em heyata xwe dewam bikin elbette kî tiştê baş derdikeve. Feqat baskın karakter yanî ba me mesela wisa însan heye divê ez ê kurê xwe bizewicînim bira bûk bê mal bira xizmeta min bike. Ê çima bira xizmeta te bike? Mixabin ev li aliyê me pir zêde ye ev mesela bûk zava. Yanî ji xwe Tu ji xwe bûkê digerî ya tu ji xwe xizmetkarî digerî. Her tim dê vilayeke bindest bê da. Yani mesela viya jî divê ji bav viya jî divê dê viya jî divê. Divê bira zarê me here pere bîne çawa tîne bira bîne. Ya çawa tîne bira bîne wexta te viya got ew zarok muheqaqî tiştê nexweş tiştê îlegal mudaxilê van tişta dibe. Ya ku bûyerek dibe hêj nû dibê te çima wisa ê vaqa roja te nepirsî. Yani işte ewilê ewilê gerek qerar bide. Fakat viya em bêjin yani Ana em temamîlen suç bavêjin dê û bav eva jî heqsizî ye. Yani însanê ku aqil balix bibe, însanê ku wexta ku tiştê xweşî û nexweşî bizanibe, olabilir dê û bav jî yanliş dike. Bi zivankî baş, bi qewlekî baş car car hêz jî dibin, car car tedî bav wexta ku basqin be divê ma tu kî gulan ez godariya te nakim tu tu ji min Pir nizanî yanî Ez te bêtir zanim, ez mezinê te me. Edeba xwe taqilmiş bibe, terbiya xwe taqilmiş bibe. Tu çawa wisa dibêjî? Car car wisa tepkî jî nîşan didin feqet em viya dibêjin. Yanî umrê însanê da te jî wisa divên divên heta deh salî zaro divên bavê min her tişt zane. Heta işte deh salî û panzdeh salî divê bavê min belkî parîkî tiştekî zane. İşte panzdeh salî û 25 salî divê ma ew çi zane? Tiştek nizane. Tiştekî nizane. Yani emre insan wisa ye. Olabilir belkî dê û bavê me cahîl in, dê û bavê me ne modern in, dê û bavê me. Dem jî diguherîne wisa mamoste demsal jî guherîne, sal guherîne. Êdî ew wextê wan de teknolojî tune bû. Îro wextê me hemû tiştî em ji ser telefonê dikarin her tiştî bikirin ne wisa. Yani ew jî guheriye yani. Em viya bizanibin dê û bavê însan dîn be dahî, gêj be dahî Yanî gere meriv saygî û sevgiya xwe, muhebeta xwe kêm neke. Olabilir belkî dînbûna wî heyî. Mesela olabilir dê û bavê însan yanî bindebûn bûye, baxemlî bûye, serxoş bûye. Yanî meriv dikare saygiya xwe hinda neke feqet ew saygi bira îstîsmar jî neyne. Yani heta dikare mesela bira tedawî bide çêkirin. Em viya jî bêjin mesela ji bo tedaviyê tedî dîpnot em bêjin car car dê û bav jî viya divên divên ya xwe jî divê wela zarê min çi dixwaze ez didim. Ev ne Yani eva jî ne rast e. Yani çi dixwaze ez ê bidim demekî te ji xwe ew kiriye yani te ji xwe bela çêkiriye. Sibê wexta te newise ji te re dibe bela em dîsa divên bira car car zariyê me ewî jî bibînin yani zehmetiyê jî bira bibînin. Yani behsa tedaviyê kir mamoste mijar piçekî pir dirêj bû ji ber wê ez bêjim di tiryakê de mesela niha we behsa 191 kir û behsa gelek qadê dîn kir bi taybetî ez bixwazim behsa amatemê em bikin hinekî jî amatem çi ye û kesek çawa dikare serî lê bide? Ana li Tirkiyeyê de hema gel bajaran de amatem nexweşxane ye. Amatem Ji 18 salî zêdetir emrê wan hebise ê 18 salî zêdetir bin li wan de tedawî dike. Yek jî çematem heye. Çematem ji 18 salî piçûktir. Ew jî bo tiryakê. Ew jî bo tiryakê ye. Genelde li ser ewî pir disekinin. Medîkal tedawî pir disekinin. Fakat ew însanê ku here amatem ya da here çematemê ewilê viya dixwazin gere tu bixwazibî. Yani gere tu tedawiyê bixwazibî û paşê te li amatemê ew dike yani yatişa te çê dikin. Yani bi zorê nabe ne wisa? Bi zorê nabe, bi zorê sadece viya dibe. Malbat dê û bav here savcilixê jêr divên zorunlu tedavi qerarı. Yani ew qerarê bistînin bi polîs tê destkirin. Dibin nexweşxane yatırmış dikin fakat em viya pir tavsiye nakin. Yani em divên heta ku bi dil hebise bira nexweş bi dilê xwe tedavî qebûl bike. Çünkü süreca wî zemana wî heqeten bi zorî derbas dibe. Mesela li Amatê me de genelde mehekî felan radikevin. Wî mehê de hefta berê wexta ku madde nagirin beden madde dixwaze jê divên aş erme. Li wê heta nexweşkê me digot, digot xoce digot hundirê hesiyê de mejiyê min diêşê. Yani ew qas elem jê çêdibe. Wexta ku bixwazibe tedavî daha baş e. Li her cerê ama tem heyî min got ya yanî ji. 191 de bira randewû bistînin. Ana vî nexweşanê han nexweşiya hanê heqeten car car tê îstîsmarkirin jî. Yanî car car mesela ji me re divên divên xwe jî em ê xwîna wan de giş bikin ya jî em ê alternatîf tedawî bikin. Elbette ki alternatîf tedawî manevî tedawî takviye olarak meriv bide baş e. Fakat Bê nexweşxanê tenduristiyê de ê özel gelek perê zêde dixwazin. Rast e. Yani qasê 100,000 mehê de 100,000 pere dixwazin. Ê zaten ew însanê ku zarê wî ketiye vî belayê hanê perîşan bûye. Tiştekî jê nemiye. Em viya dibêjin yanî bira vî şarlatanê hanê jî perê xwe nedin. Yani heta dikarin bira ji ama temê, ji çema temê, ji tenduristiya ewî da bira Wezareta Tenduristiyê bira destekê bigirin. Yek jî heqeten li her derê ana yani ew bûne ava bûne psîkolog, psîkiyatr ya jî li mektebin de rehber xoce yani bira ji wan destek bigirin. Bira desteka wan bixwazibin. Fakat Yani özel jî be û ê dewlet jî be heta ku zar nexwazin nikarin em yatişê wan çêbikin. Viya jî bira ew nebikin yani car car malbat ji me re divê divê wela me bir amatê me me işte mehekî ma xwe derket tekrar baş nekir. Em divên ew meh ji me disa faydeyî. Yani mehekî insan dûr keve dîsa faydeyî. Wela ba min nexweşeyî belkî deh car min şandî. Çûye problem derxistî tekrar avêtine tekrar çûye tekrar avêtine. Li Tirkiyeyê de tabii em viya dixwazin. Tedî em cêr divên tedavî gundê tedaviyê. Yani bira gund çê bikin, bira rehabilitasyon merkezî çê bikin. Mesela li Isparta uyum der cîkê heyî Xwedê ji wan razî bê ewan ew dikin bi heywana û bi zevî bi mêşa yanî li wan dera wan jî heyî zar û temamîlen li bi wan dixebite ya jî bi sporê diemile bi wan dixebite yanî tebî sadece Tirkiye ne ana li dinyayê de van tişta heqeten tedawiyan zor bûyî feqet em dîsa bêjin yanî heta dikarin cêr divên manehkirina destpêkirin yani önleyici eğitim çalışması gere em çê bikin. Tabi eva jî görev dikeve melima, görev dikeve mela, görev dikeve mehla wî de kê hebise ew rûspiyên civakên bira ewan li ser bisekinin. Wexta ku ewan gureva xwe anî cî eva minimal dibe. Wexta ku tedavî sürecî bi bira aile malbat destek bide, destek bi pere nine. Yani em viya kesên bêjin yani wela min mir tedavî ji mir pere dixwaze ez ê pere bidim wî. Yek hat ba min got xoce kurê min nexweş e ez ê gazî bikim bira bê ba te. Em mewsa qise kir mêrik derket qasê deh 15 deqe şûnda hat kurê wî jî hat me qise kir min got dereng ketî xêr bû tu çima dereng ketî û tu çima derketî got xoce wela kurê min ji got tu heta pere nedî ez nayim tedawiyê. Ku ez çûm derva min pere da wî ez min me paşê anî min got wela te baş nekir. Yani Destpêkê de pirsgirêk. Em viya bêjin yani heqeten li vî dünyayê de li vî modernê çaxê modernê de evan nexweşî heqeten ser bu însan bela ye belakî mezin e. Fakat heta em dikarin hem mamostê me hem doktorê me hem meleyê me hem rûspiyê me Gere dest bavêjin vî şewatê hanê belkî em şewat parîkê bitemerînin. Em kêm bikin piçekî şeva em bêjin. Yanî li ama temê em karin bêjin tedaviya wan bi rehetî dibe her kes dikare serî lê bidê bi şiklekî. Peki ez ji mamosteyê xwe bipirsim aliyê paqijbûna vücut belkî fîzîksel em bêjin ya fîzîkî ama tem wê hal bike. Çima aliyê psîkolojîk hewce ye? Ev destek çima ewqasî giring e û divê çawa were dayîn? Yani ev piştgirî Çawa girîngî bêjim, dema ku piştgirî nebîn zarok wê çaxê tenê dimîne. Tenê bûn jî diherin mubtelabûnê tiryakê dibin yan jî ê din dibe alkol yan jî cixare. Ji ber vê aliyê de di mubtelabûnê de tiştekî wenî heye. Eger ku mirov tiştek destê zarok de ya jî cîvan de girt, Wê çax gerek mere ew çişt cî wî tije ke. Çaxa ku mirov em bibêje salkê du sala sê sala min alkol vexwar yan jî min cixare vexwar. Ez direk wêya berdim wê çaxê tenduristiyê laşê min nebaş dibim. Hêdî hêdî û gorê kontrol û test û tahlîla ez ê berdim. Û viya ê aliyê tenduristiyê de yî. Aliyê derûniyê de jî mesela tiştên wenî çêdibe. Anksiyete, hêrsbûn yan jî travma yan jî xwekuştin, cana întihar çêdibe. Xwe dikujin. Çima xwe dikujin? Halîsîlasyon û hezeyan dibînin. Mejî ne li vir e, laş li vir e. Cana laş û mejî jî ne li vir e. Yani tiştê wenî girîng çêdibe û zirarê dide xwe, malbata xwe, derdora xwe. Îca aliyê tedavî û terapiyê em lê binerim. Gerek pêşiyê de tedaviyê bibîne û baweriya xwe bi xwe bîne. Vê bawerî bi derdorê dibe û bi malbat dibe û bi hevalên baş dibe û bi carna mamosteyan dibe. Mesela mamoste tedbîrên ev maddeyê mubtelabûnê di mektebê de digirin nagirin. Zêdetir gerek mesela ev wezaretiyê wezaretiyê perwerdehiyê gerek mesela semînera bidin. Tedbîrê viya bidin û vana giş çaxa bû pevre şixulên wê çaxê zarokê bibêjin ez ne tenê me û ez fedî nakim ne şerm e. Tiştekî wenî hatî serê min ne eyb in ne şerm in. Ew ê ji depresyonê hêdî hêdî derkeve, ew ê bibêje baweriyan bi min tê ez ê tedawî bim. Ê çaxa wenî bû îca ama temê têkeve devrê. Yeşîlay, Yeşîl Yildiz, vanayê gişî têkeve devrê hêdî hêdî ew ê tedawî bikin. Ew tedawî li min namîne. Yani wê li derdora wî gelek kes jî hebûn heyî tevre zincîrleme ye. Psîkoterapiyê grûp heye bi hev re. Hev re axaftin, hev re terapî. Psîkoterapiyê tenêbûn heye mesela tenê ez bîreysel. Û vana tev de ew ê bi hev re herin. Û çaxa ku vana pev re çû wê çaxê zarokê bibêje ez ne tenê me, piştgiriya me heye û baweriya min bi xwe heye, ez ji xwe hez dikim, hevdora min jî ji min hez dike. Yanî gerek viya bim. Di terapiyê tiştekî wenî heye, mere dema ku alîkariya xwe bike û alîkariya derdora xwe bike, wê çaxê merev baş dibe. Yanî em karin bê 20%, 10% veya gerek hebe yanî. Terapî mirov baş dike. Mirov û tiştekî wenî jî heye, dema ku mubtelabûna tiryakê yan jî ê din de grûp terapîsî tiştekî çî dibêjin? Dibêjin kî ev tişt hew nehatî serê min. Hin kesê dî jî hene. Evrensellik dibêjin. Dibêjin ev tişt hew nehatî serê min. Însanê din jî carna felaketê wenî, bobelatê wenî tên serê wan, hema tedavî dibin, dîse ketin û xwarê radibin, bi rê diherin, dimeşin. Yani vê pir tiştekî girîng e. Û vana çû mamosteya re jî yan jî kursên taybetî, kursên şaredariyê kan alîkarî bigirin. Çunkî mejû gerek vala nemîne. Dema ku mejû vala bimînî şeytan her tim kurmê şeytên tê. Rast e. Mejû tu viya bike, wiya bike, ha bike tema wê heyî baş e tişt nabe. Tiştê ne baş heme be me xweş tê ne. Tişt nabe tu tedavî bû tê dîsa dibêje. Ji ber vê aliyê de bi kursên taybetî, kursên muzîk, Spor Mesela müzik mere zêdetir baş dike. Mamosteyê min hîn pir zane. Müzik terapiyê bi xwe. Rast e. Mere dûr dike, tiştê nebaş re dûr dixin, maddeyên tiryakiyê dûr dixin, hevaltiyê nebaş re dûr dixin, ruhê mere, canê mere baş dike. Xwendekarê we pir bi şans in wisa. Yani xwendekarê wan pir pir bi şans e. Pir bi şans e. Însanê müzik, însanê bi sporê eleqedar bi, însanên kursên taybetî eleqedar bi, însanên Bêje kî ez bi vana re eleqedar bûm, wê çaxê em bawer in ew bawerî xwe bîne, civakê bawerî bi zarok re bîne, bi civana bînin, ew wê çaxê hîn pir baş bi, hema yek qut bi nabe, terapî û tedavî bi hev re ye. Wek zincîrê bi hev re ye û vana bi muzîk re piştgirî dibîne, vana bi kursên taybetî piştgirî dibînin, vana bi mektebê re, bi rêberiyê, bi semînera Piştgirî dibînin, dibêjin ez ne tenê me û wenî wenî tedavî û terapî wenî derbas dibe û bîzna xwe de eger ku van gavana bişopînin wê çaxê ez bawer im piskêkê hîn hindik bi û zarokê me hîn baş bi. Wê demê em jî bi muzîkekê berdewam bikin. Bila muzîkeke xweş me terapiyeke xweş me bas kir. Ê ku li me guhdarî dikin heme ev muzîk ji bo wan bê em bêjin me hemiyan xweş bike. Çend ez kuştum, çend ez kirme vê belayê Ax û eman êş û derdê vê dinyayê Çend ez kuştum, çend ez kirme vê belayê. Çi dunyake piç û vala Ax eman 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 Ax eman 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 Ax eman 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 Çi dunyake piç û vala Ax eman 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 Ax eman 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 Ax eman eman eman. Birîndar kirim ez pir kirim wê zeriyê Hiş min dibir gava ev çû vê beriyê Birîndar kirim ez pir kirim wê zeriyê Hiş min dibir gava ev çû wê beriyê Ne silavek ne dinêrî Ax eman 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 Ax eman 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 Ax eman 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 Ne silavek ne dinêrî Ax eman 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 Ax eman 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 Ax eman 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 Ne silavek ne dinêrî Ax eman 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 Ax eman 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 Ax eman eman eman. Saeta te xweş, gelekî baş bû, dengê te sabit e. Got axo eman derdê vê dinyayê ji derdan bila milet dest bi tiştê baş ne baş neke. Em jî wisa bêjin. Ez bi peyamên xweş berdewam bikim. Paşê ez ê pirsa xwe bipirsim dîsa. Yaren û Serdar ji mamoste Vecdîn re gelek silav şandine. Silavê we ser sera ser çava. Abdulfetah şandiye ji me re. Ew jî dîsa gelek silav şandiye ji bo her du mamosteyê me Yehya û Vecdîn Bekir ez gelek silav dişînim gotiye Muhammed Abdulfatah. Serçava, tu jî ji me re her hefte peyam dişînî mala te ava ez bêjim. Hakan Yiğit gotiye weşana we baş bê xweş bê gelekî baş e ji bajarê Wanê bi kêfxweşî em li we temaşe dikin. Silav ji her kesî re gotiye. Ser sera Serçava. Yasemîn û Serdar ji Almanyayê ji mamoste Vecdîn re gelek silav şandine. Silavê hemiya li ser sera Serçava. Û pirseke me heye ewna jî ji Vecdîn Xoce hatiye pirsîn ez ê bipirsim pirsa we silavê we ji Serçava. Mamoste dibêje kesên ku bêtir alkolê bi kar tînin ê ku mubtela bûne êdî her tim wekî mertalekê stres û tiştên em bêjin hêstiyarî dibêjin ji ber îşte min ji kesekê hez kir mesela min dev jê berda ji ber wê min dest pê kir. Bi vî rengî xwe diparêzin gotiye em ê çawekî çawa kesekî îkna bikin ku mubtelayê alkolê ye. Yanî di navbera mejiyê de tiştekî wenî heye şert. Yanî şertekî çawa em bibêjin cixare vexwar pêşiyê de nan xwar yan jî şêranî xwar. Şêranî şûnde cixare vedixwe. Şêranî eşîtir cixare. Her du pev re dibe. Îja mubtelabûnê din jî wenî alkol, hêstiyarî, stran, stran, alkol, hêstiyarî tev re dibe şert. Şertname peyvname konî. Me stran pistik berê me got tiştên baş dike. Ev car jî tiştên ne baş tîne bîriya me hin cara ji ber arabesk guhdarî na. Gorî binhêşî binhêşiyê xwe de şertnameyek wenî çêdibe. Ji ber vê aliyê de me ji dixwaze dema ku me ji stran dî yan jî işte şêranî dî yan jî tiştekî din dî alkol tê bîra wê tê binhêşiyê wî. Vana her tim derûnî lîstokek wenî jêr çêdike. Mejiyê wî lîstokek wenî jêr çêdike. Ji ber vê aliyê de ez bawer im mubtelabûnê alkolê hema pêşiyê de gerek herin wek amatem tedaviyê bibînin. Yanî vana tu tu car nikanî îkna bike. Bibêje mêrik sê sal, jinik sê sal, çar sal e alkol vedixwe. Ê tu bibêje biaxivim, ê biaxivim bira berde. Tu biaxivi berê alîkariyek profesyonel jî bigire tişt nabe. Hema ew alîkariya profesyonel xwînê de giş nakin, naguherîne. Destpêkê de divê em qebûl nekin yanî tamam ez divexwim û ez mubtela me. Na biaxivîne. Jêr bibêje bina pirsgirêkek me yê wenî heye û gerek tu tedaviyê biwîne, bi xweşkî biaxivîne. Hema çawa ku alkol vexwarîne bê alkol bi wê çaxê biaxivîne û herin test û envanterê bikin bidin. Gorî test û envanterê çend sal vexwariyê, çend salî de vexwariyê, çend salê wenî berdewam dike, çi zirar dayî cîgerê, gurçikê, çi zirar dayî tenduristiyê, laşê wê, çi zirar dayî çav, hêş. Vana giş bira lê binerin. Ama pêşiyê pêşiyê teravî, tedavî. Mesela çi dikin çaxa tedaviyê de jî derman didin. Gorî wê dermanê mesela alkolê nadinê yan jî tiryakê nadin, tiştekî din nadinê. Gorî wê dermanê xwîna wê diguhere. Mesela daxwaziyê wê hindik dibe. Carna heyî tiştê derûniyê jî çêdikin. Tiştê nebaş de tel, temayê nebaş e. Ew vedixwe alkolê vedixwe. Vedixwe cixarê vedixwe dibê ya ev çî çawa bibêjim Medê wan pir hev dikeve. Ê medê wan hev dikeve wext derbas di 5 meh 6 meh şûn de dibêje ez venaxwim. Qetiyen ez venaxwim medê min hev dikeve. Îlacê wenî jî dermanê wenî jî pir dikartînin. Ji ber vê aliyê de pêşiyê de bira herin bijîşk ya jî bira herin amar tem komelê wenî yanê ez kar ez bawerim ew ê alîkarî bigirin. Dawiyê şûn de bira derûniyê de alîkarî bigirin. Bi axaftinê pirsgirêk çareserkirin nabe. Hew ku anim bibêje wê çaxê 5 deqe nîv saet saetkê îkna bû dawiya wê dîsa alkolê vexwe, wê cigarê dîsa vexwe. Çunkî laşê wan laşê wî ew dixwaze, xwîna wê dixwaze, ketî nav xwînê. Ê dema ku ketî nav xwînê mamoste derûniyê tesîr bike, axaftinê tesîr bike na gerek tedavî bîne. Pêşiyê pêşiyê tedavî bîne ama bi xweşkî axaftinê, bi îkna axaftinê û bi empatiyê û bi rêzdariyê. Tu car qelbê hevdu neşkîne, hevdu neşkîne, zerarê nede hevdu, gor wî tedavî û terapî bîne, hîn çêtir e. Înşallah em bêjin. Ez viya bêjim, mesela kes tintîya xwe qebûl nake. Kes nabê mastê min tirş e. Yani tabii kes kes nabêje mastê min tirş e. Kes nexweşiya xwe yê bindestî jî qebûl nake. Yani tu yekî re bêjî tu alkolî yî, Ez te îqna bikim wela tu alkolî qebûl nake. Yani heta car car te dî li televîzyonê derdikeve şoför alkolmetre pif dike promîl pir zêde derdikeve divê ne alkolî gim. Yani kes qebûl nake. Zaten bira kes kesî jî îqna jî neke. Bira ew bi xwe bi xwe îqna bike. Çawa îqna dike? Mesela ji yekî re bêje wela yani temam tu alkol vedixwî ama Gelo eva zirara wî ji te re heye ya tune ye? Ka em bi hev re herin ba doktor. Yan jî çi Em ê fêde ji te tehlîl heye? na em ê tehlîlkî bi bigirin belkî zerara wî ji te re zêde ye. Bira yanî bi van tişta bêjin. Yoxsa bêjin wela tu alkolî yî gere em te tedawî bikin. Tu baximlî yî gere em te tedawî bikin zaten kes qebûl nake. Rast e, kes Yanî qebûl ew qebûlkirina me bi zorî zaten jî nabe. Mesela rokî dê hat ba min got wela Kurê min got madde vedixwe, got bavê wî avêtiye hemamê, got bi xortimê lê xistî, gotiye tu yê berdî. Min got wela ber nade yani ji te re bêjim bi ku bi lêketin. Hêrs dibê ne wisa di rewşa wisa de rewşê wisa de. Yani em viya bêjin yani bi zorî kes nikare kesî bide îqnakirin û terk bike. Yani kes nikare kesî jî îqna bike bêje wela tu yani ez çawa îqna bikim tu nikarî îqna bikî. Gerek ew xwe îqna bike. Yani mesela însanê ku nexweş be, kezebreş be, kansêr be, heta ew nexwazise tu dikarî bişinî doktor. Îmkana wî tune. Yani gerek qebûl bike û qebûlkirina wî jî nîşanê wî bide. Mesela dîsa parêzerkî hat ba min, wexta ku însan car car tê ba min ew dikin divê xoce ez te dibînim cixare dikeve bîra min. Destê wî de cixare hebû. Tu serokê Yeşil Yıldızê ya mamoste teqez ew natîne bîrê însana. Destê wî de cixare hebû, cixara xwe kişand got xoce ka ez dikarim cixare berdim yan neberdim? Got wela destê te de ye tu dikarî berdî. Got ez ê çawa berdim? Min got bavêje tu yê berdî. Yani bavêje îrade ew bike bavêje o got hûn jî tiştekî nazin dîsa firtekî şand. Arab mehekî derbas bû, disa em karşılaşmış bû, got xwe ji tu zanî ku min cixare berda. Te bi gote xêr e te çawa berda? Min got herhalde ez bûme sebeb, got na wela tu nebûyî sebeb. Got ya xwe ji got qîzekî me heye çar salî pênc salî got serê sibê ez rabûm li ser ciya got hat ba min got min got ez hemêza bigirim hemêza xwe got min çawa qîza xwe girt got qîza min got uf babo bîna tuwalet ji te tê. Ew tesîr lê kiriye yanî. Got bîna tuwalet ji te tê got ez parîkê hêrs bim goşt got got na wela bîna tuwalet ji te tê yanî bi argo wî ez nabêjim. Got xoca Quran got sankî ava kelandin li serê min rêjandin got min got yaw qîza min hê 3-4 sal ye viya dibêje demekî heqeten viya tiştekî nebaş e. Got wela xoca min soz da got min berda û xwe jî hê jî nakşîne. Ana car car tiştekî tabi tabi car car tiştekî dibe sebeb meriv ber dide. Feqet em viya bêjin mesela ji bo cixarê jî ji bo Iraqiyê jî em divên gere meriv rehet wexta ku ber bide gere karşiyê wî de hebe. Negere. Yanî nebêjî ka cixare îro heye heye ya tinê bila pakêta li wê bi feqet bila ji xwe xwe îqna bike bêje wela tu li wê yî feqet ulaşa bêlelixa min heye ez te nakşînim. Ez bi hestiyariya xwe bi biryara xwe ez te naxwazim. Aynen yanî gere nexweş bi xwe xwe îqna bike yoksa bi xwedê xwezî biya me ema em bikevin derdorê van mîletê em bêjin kekê tu bi alkolî tu baximlî tu cixare vedixwî Em te tedawî bikin, em te îqna bikin, bi qisekirin em te îqna bikin, wela kes îqna nabe. Yani em piçekî di vî alî de barê xwe didine ser aliyê psîkologan an jî derûnnasan. Biborîn ez karim tiştekî wenî bibêjim. Dema ku madde di nav xwîna me re derket şûnde mirov mesela xwe girê di yan jî hinek me re girê di dîsa jî tesîr nake. Yani heftak, du hefte, sê hefte tu car tesîr nake. Tê bibêjî çima? Dema ku madde kêm bû, kêmasî di me nav derûniyê me re de û tenduristiyê me re de çêdibe. Ji ber vê kêmasiyên de mirov halûsînasyona hezeyan dibîne. Derin xwe întihar dike, xwe dikujin, zirarê didin xwe. Çawa ku qerar da got ez ê tedawî bibînim, gerek tedawî bibîne. Tu girê dijî ew ê herî xwe bikuje çunkî destê wî dicirife. Nigê wî Tişteke fîzîkî ye yanî. Fîzîkî hem fîzîkî Him jî derûnî ama pêşiyê fîzîkî ye. Gerek tedaviyê bîne, xwîna wî biguhere, wê çaxê derman bigire, halîsîlasyon û hezeyan hindik bi. Dema ku halîsîlasyon û hezeyan neguhere, wê çaxê kane xwe bikuje, zirarê bide xwe, zirarê bide derdora xwe. Ji ber vê aliyê de gerek dîqet bike. Yani em dikarin bêjin malbat mesela wekî mamosteyê me got ya li kurê xwe daye bi xurtumê mifte dikin, dikine devera girê didin ev çözüm nîne. Na na. Tenê Divê were tedavîkirin. Piştî tedaviyê jî piştgiriya psîkolojî newsa yanî a derûnnasan di vir de derdikeve meydanê. Mesela mamoste ez vê bipirsim ji niha em lê dinêrin mamosteyê me jî behs kir got îşte ji teknolojiyê jî em dibînin televîzyonan de di gelek platformên dîjîtalê dî derketine pir hêsan bûye dîtina wî. Berê berê belkî ewqas tune bû. Her kes çixarê vedixwe kêfxweşî dibe rojbûn dibin nizanim ji hev vediqetin diçin cihekî dibê em herin serê xwe rehet bikin. Pir zêde li ber çavê me ye. Tesîrek jê jî ya teknolojiyê nîne gelo em dikarin wisa jî bêjin? Yani tabii tekno, bindebûna teknolojiyê anha tê destkirin. Feqet em viya bêjin yani ji bo teknolojî sadece zar tenê na. Mezinên me jî êdî bindebûnê teknolojiyê bûnin. Ana teknolojî çend hep sıkıntıya wê heye. Yek zaten me Bindebûn dibe ê dudiya li derheqê însan çi hebise li teknolojiyê de îfşa dibe. Yanî kişisel verî qoruma divên yanî bîlgiya însan ew tiştê ku mehremiyeta însan li wê îfşa dibe. Sîber güvenlik jê re dibêjin. Mesela ez wisa dibêm ewil teknolojî hat li ser masê me, pasê hat li ser çokê me, ana li cêba me daye. Ji bo teknolojî mezinê me ewil bila xwe mihafize bikin. Yani mesela li piştê pandemiyê de Tirkiyê de ew 35 salî zêdetir gelek sosyal medya hesabê xwe vekirine. Gelek taqîb dikin. Em ji wan re dibêjin em divê hûn çi dikin? Genelde tiştê masum dibêjin. Divê ya ez li Facebookê me ya Twitterê me ya efendim söyleyem ez li gazeta mezata pirtûka dixwînim xwe dixapînin. Xwe dixapînin. Ê zarê me jî piştê pandemî tedê pandemî li mal de em gelek man. Û eğitima me jî bi online bû. Heqeten teknolojî em bûn tüketiciyê teknolojî. Yani em üreticî nebûn em bûn tüketiciyê teknolojî. Ji bo wê em viya dibêjin mesela ana dê û bav ji me re divê divê ka ez nikarim çi bikim ez destê wî de telefonê digirim digirî perîşan dibi falan. Ana însanê ku tu destê wî de telefon bigirî û tu îlgî eleqa wî Başka ew nekîse yani başka bîra muamele nekîse alternatif tu nedise te destê wî de deh deqe telefon kir dawik li wê rûnişt 15 deqe şûn da ew ê tekrar ji te bigire yani gere tu îlge eleqe gere tu muhabbeta çêbikî ya jî tu tişt alternatif bidî wî ana teknolojî em bêjin tamamîlen zerarlî ye wala ne zerarlî ye yani te dî îro. Heta li Almanyayê li işte memleketê din jî ji me re silav şandin bi teknolojiyê şandin. Eva fayda wî pir bû. Em her tiştê xwe işlem û bankê işlemê tinê em her tiştê li ser telefonê êdî çêdikin. Yani fayda telefon teknolojî înternetê heyî fakat zerara wî viyayî. Yani em divên yerinde ve zamanında yani bi cî û bi saet. Gere em viya qulanmiş bikin se belkî em jê parîkî dûr bin. Ji bo zarûya jî mesela em viya divêjin em ji malbat re divên em divên heta sê çar salî qe hûn dikarin se ne tablet ne telefon nedin destê zariyê xwe çunkî ew çaxa da hem Mêjî mezin dibe, hem hestî çêdibe, hem vücûd çêdibe. Bi teknolojiyê zirar dide van tişta. Yanî mîna qedehkî avê wexta ku av tê de be û tu damlekî pîsî bavêjî ev av xirav dibe. Mêjî însan jî bi teknolojî xirav dibe. Denetlema malbat dê û bav gere çêbibe çunkî li teknolojiyê de meriv dikare her xiravî bibîne. Yanî Heta mesela xocekî ji me re got, got li Tirkiyeyê de ew însanê ku madde vedixware bibe bajarkî xerîb. Bibe bajarkî xerîb dayne qasê nîv saet şûnda dikare bigihîje maddeyên narkotîk. Yani bi teknolojî dikare bide bigere maddeyên narkotîk. Ew qasî hêsan bûye ne? Hêsan bûye rast e. Yani ji bo teknolojiyê de em viya dibêjin. Yani Belê bira destê zaviya de teknolojî hebe bira bizanibin ki zanin zaten. Yani YouTubeê jî zanin, internetê jî zanin, sosyal medya hesabiya wan jî heyî. Zaten zanin fakat bira dê û bav denetleme çêbikin. Yek ji ana li Tirkiyê de gerçî ji boy hesabkirina vekirina sosyal medyayê sinira emrê heye. Mesela ji 13 salî piçûktir li Tirkiyê de gere zar û hesab venekin. Yani li TikTokê, li Instagramê yani eva normalde yasax e. Fakat dê û bav ya jî zar û navê xwe degiş dikin, emrê xwe degiş dikin, denetlema wî çê nakin. Yani hesab vedikin û dê û bav jî gon adin. Ana însanê ku zar ku wexta ku here oda xwe, deriyê xwe kilît ke, bi saeta li wê bisekinibe, bira dê û bav parîkî şüphe çêbike yek. Însanê ku sosyal medya hesabî vekirî û hesabî heyî û hevalê wî pir in. Mesela çend hefta berê ez li mekteb de qîzekî piçûk bû wela yanî deh salî felan bû go tu zanî ku qenala min a YouTubeê heyî. Şopînerê wê pir in. Min got çend heb takîpçiyê te henin got hezar û nizam çend heb. Ya min got ê zarê yani hezar û çend heb çima takîpçiyê te çê bim yani. Çi dike heya te te çi dike falan. Yani diya wê jî li wê bû diya wê pê ew dike digot xoca digot maşallah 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 takîpçiyê qîzê min pir in. Min got wela eva ne maşallah yanlış dikî yani qîza te bira bi hevalê xwe re bipeyve. Bi tiştên rastîn. Yani bi tiştên rastîn. Fakat, fakat mesela em viya jî bêjin ana ji bo teknolojî viya dibêjin divên li teknolojiyê de li înternetê de rêça meriv sîl nabe. Yani tu çi li wê bavêjê hundirê înternetê bavêjê sosyal hesabiyê xwe eva resim dibe eva muzîk dibe eva başka tiştekî dibe tesîl jî kir. Ew kesên li wê dimîne ji bo wî mehremiyeta mala xwe meriv heta dikare muhafize bike, resmê xwe meriv heta dikare ew neke, nabêjî înternetê ew tiştê ku meriv qayîl nine sibê bê berê însan, bê qarşiyê însan meriv heta dikare xwe muhafize bike. Yani li înternetê de en biçûk aplîkasyonê me dahî mesela ji bo nimêjê em car car aplîkasyon tînin jêr. Li wê jî mer divê divê ez dengê te, resmê te, her tiştê te ez dikarim bigihîjim. Em jî qebûl dikin. Em jî qebûl dikin. Em resimkî davêjin te dî resma me başka cîk de derdikeve. Yani ew aplikasyon ne ji me lazim se heta meriv meriv wana neyne jêrê. Yani ez peyva we dibirim lê her tim ez wisa mînak didim. Em deriyê xwe mifte dikin, mala xwe her cî digirin. Em dibê zarokê me bila kes nêz nebe. Lê Derve em tên malê oda xwe derî miftekirî ye em hezar şopîner tên zarokê me dibînin wêneyê wan dibînin ne wisa yanî divê em hey ji vê jî hebin ev jî giring e mehremiyeta malê di vir de derdikeve. Fakat viya jî em bêjin tedî em dîsa dibêjin yanî zar û Wexta ku göreva xwe naynin cî, telefon û tablet bira mukafat nebe. Yani bira îhtiyaciya wan wexta pê hebû se bira îhtiyaciya xwe bibînin feqet tu nan bixwe ez ê tabletê bidim te, tu nan bixwe ez ê viya ji te serbest kim na yanî tu mecbûrî nan bixwî feqet îhtiyaciya te bi tablet çêbû, îhtiyaciya te bi telefon jî çêbû bi vî sûrê xanê de tu dikarî bi viya jî bikartînî. Gelê tê û bav yan van tişta diqet bike. Yani mubtelabûna teknolojiyê mijareke dûvdirêj em dikarin demeke din dîsa li ser bisekinin. Ez ji mamosteyê xwe vê pirsim, mamoste kesekî ku êdî em bêjin tiryakê jê xelas bû, paqij bû, entegrasyona wî û civakê çawa dibe yan jî heke xwendekar bê entegrasyona wî û mektebê divê çawa bê hinekî hûn dikarin behs bikin. Dema ku xelas bû şûn de her tişt xelas nabe. Aliyê civatê, aliyê tekilî, aliyê malbat jî heye. Xebatê, xebat û wezîfeyên van zêdetir heye. Carkê gerek bibêje eger ku ez ji vî bobelatî xelas bûm, gerek ez alîkarî û piştgirî bigirim. Piştgirî ji vê pêvajoyê de pir tiştekî girîng e. Ji vê piştgirî jî ew ê çawa bi ew ê here komeleya komeleya alîkarî bigire, ew ê here her tim alîkariyê wan bike, ew ê alîkariyê wan alîkariyê bide mirov. Vêya pir tiştekî girîng e. An duda gerek mesela însanê ketî vê bobelatê çawa ew ê der derkevin. Alîkariya ew ê çawa bigirin. Ez çawa derketim Gerek ew jî wenî mesela belkî derkevin. Ji ber vê aliyê de alîkariyê wan jî bikim. Dema ku alîkarî kir wê çaxê aliyê derûniyê de jî ew ê rehet bi. Ê bibêje ez tenê ninim, ez tiştekî baş dikim, başiya min derbasî însanê din dibi. Ji ber vê aliyê de ez bawer im kî însanê din jî ew ê baş bi. Wê çaxê dema ku viya kir ew ê him tedavî bi him jî terapî bi. Û viya jî heye. Û gerek mesela psîkoterapiyek komele biwîne, psîkoterapiye kom biwîne û gerek psîkoterapiye tenê biwîne bi xwe û gerek herin kursên taybetî, kursên şaredarî û ji xwe çi baş tê, gelo ez kî me xwe baş nas bikim. Vê saetê şûnde jiyanak min a nuh heye, ez nuh hatim dinyê. Ji ber vê aliyê de ji min çi baş tê, ez gor wî ya ji xwe bikim, vê bobelatê hêdî xelas bû. Çi jiyanak nuh, hevaltiyê nuh. Û bi rastî hevlidor biguhere pir tiştekî baş e, girîng e. Yanî îro mala min li vir bû belkî hevlidora min ne baş bû. Gerek ez hevlidora xwe biguherînim. Eger ku tedavî bû, tedavî xelas bû, terapî xelas bû, dîsa hevlidorek eynî cî de ye, wê çayê kanin ew hevlidorê tesîrê nebaş dîsa bike. Gerek hevlidora xwe biguherîne, hevaltiyê xwe biguherîne, bi komeleya alîkarî bike. Wek em bibêje çawa Ciwata netewî. Ciwata netewî mesela têkevin faaliyete ciwatê netewî, ciwata neferme. Vana mesela gerek him ji wan alîkarî bigire him alîkarî bidin wan. Dibêjin ciwata neferme ez bawerim sosyal sorumluluk. Ça ku vana kir alîkarî kir ew ê rehet bi ew ê baş bi hema pêşiyê de gerek hevlidora xwe biguherîne, hevaltiyê xwe biguherîne û komeleya de alîkarî bigire. Her tim bira bişuxule, bi komeleyê re bişuxule û alîkarî bide ev însanê ketî vê bobelatê ew ê çawa xwe vê bobelatiyê derxe. Alîkarî bi wan ew ê baş be. Yanî em lê dinêrin tesîra derdorê pir zêde ye wê demê serê. Kesekî ku em bêjin alkol, tiryak êdî her çi bê bi kar tînê divê civak çawa lê tev bigire? Hin kes mesela henekê xwe bi wan dikin mamoste dibê wayê bavê nexweşekî wan lê daye. Divê em civak hê jî çi hebin heta ku em dibêjin ya qezandirma. Ew kes tevlî civakê bê, entegre bibê, civak çi çi barê wê dikeve ser milê wê? Yani civak bole civak aliyê negatîvê zêdetir tesîr dike. Yani civatek ne baş e. Zêdetir ev yani em rastî bibêje, şaşî nebêje. Yani pir henekê xwe bi wan dike, pir zêdetir tiştên ne baş dide, îş nadin, xebat nadin wan, ça ku îş û xebat neda derin diziyê dikin. Ji ber vê aliyê de min got Civatek baş, hevlidorek baş pir pir tesîr dike. Bira civat, bira hevlidora xwe degiş ki, dema ku hevlidor degiş bi, civat jî degiş dibe. Yani îro li Diyarbekirê dijîne, Diyarbekir bira biguhere here Ankarê bijîne. Yan jî bajarkî din, bajarkî hîn temîz. Dema ku çû bajarkî hîn temîz, însanê nuh ewî nas bike. Kes nizane pirsgirêkê wî çi ye. Lê ev çareserî ye li gor we. Mesela mamoste got ya dibêjin ti kesekî bê bajarekî din jî êdî ewqas hêsan bûye dikarî nîv saetê de bigihîjê. Na tiştekî wenî bibêjim. Ev na tesîr dike yanî Travma de zêdetir madde, alkol yan jî tiştê din tiryakê em bibêje. Mubtelabûnê tiryakê de ew jî travmayek e. Ev travma çi ye? Tînin binhêşiyê me. Her tim mesela em bibêje civat, însan, heval her tim tînin binhêşiyê re. Dibêje gelo bîranînek wenî heye. Tê bîra te, te tiştekî wenî kiribû. Ji ber vê aliyê de ji bo bîranînên nebaş û ji bo tesîr neke, travmê tesîr neke, gerek mutlaq suretle civatê degişke, hevdora xwe degişke, însanên degişke û alîkarî bigire ji aliyê derûniyê û ji aliyê komeleyê. Mutlaq surete mesela komelê Ege Bam heye û em bêj Yeşîlay heye, Yeşîl Yildiz heye, zêdetir komele heye. Çawa ku bi va komeleyana pevre şixul in, wê çaxê ev komeleyana ew ê rê berxe. Ew bêje viya bike, wiya bike, em kanin ji te re îş bîne, xebat bîne. Çimkî çawa baş bû jî civate eynî bimîne, wê çaxê ew civatê ew ê her tim bîne bîra wî. Mamoste em viya bêjin ana wexta ku em qala van însana dikin sanki ev van însanê hanê yani qe beceriya wan tune beradayin betal in na. Yani bi van re heqîqeten mesela bindebûn bûye feqet sanatkar e. Muzîsyen e. Yani heqîqeten Pir tiştê xweş dikare çêbike feqet bûye bindebûn van tişta jî berdaye. Em divên ew beceriya te çi hebise ewî tekrar ew bike yan derxe derxe bira her kes bibîne. Yani tu sanatkarê sanata xwe ew tekrar îcra bike tu muzîsyenê tekrar muzîka xwe îcra bike. Yek jî em viya dibêjin yanî evan însan însanê me ye yanî gere em vana qebûl bikin. Yanî Heta zerara wan ji gel însana tune bise. Zerar sadece dide xwe. Yanî bi vexwarin û bi xwarin sadece ana zerar dida xwe. Em jêr bêjin ya wela yanî ji bo fayda însan jî ka tiştekî bike. Yanî em heta dikarin rê nîşanê wî bidin. Zaten programa xelas be mesela em viya dibêjin. Ew însanê ku hem cixare dikişîne hem madeyên narkotîk hem eraqî vedixwe em jêr divin pir avê bixwe. Yanî tedaviya avê em önermişê wan dikin. Çima tedaviya avê? Çünkü ava zelal hem bi xwîdan hem bi îdrar ew nîkotîn davêje derva. Yek em divên ji şekir heta xwe dikarî dûr bigire. Çünkü glîkoz û şeker ew dike. Yani daha fazla van tişta tetiklemiş dike meriv daha fazla dixwaze. Ji xwarina vexwarina ew gazlı içecek. Yani heta dikarî xwe mena bike yani van tişta nexwe. Tedî zaro divên abur cubur. Yani ji abur cuburê xwe dikarî muhafaza bike van tişta ve nexwe. Mesela ji bo cixarî jî em viya bêjin wexta kurma cixarî hat însan meriv av bixwise. Ew kurma însan tê baskı binê baskiyê. Ji bo maddeyên narkotîk jî wisa em pir pir avê tavsiye dikin. Feqet ji vî rê de em viya dibêjin yek qerar bide, tu qerar bide yanî bira yek ji bo te qerar nede, yek qerar bide, ê di diya li ser qerarê xwe sabit bi yanî parîkê sebir bike, ê sisiya Xwe îqna bike bêje ez ê temîz bimînim. Wexta te xwe îqna kir tu bêje ez temîz dibînim yani ji destê însan tiştekî nafilite wela tu yê temîz bimînî. Wexta xwe te te xwe îqna nekir wela yani te qerar jî nedat te ji bo qerarê xwe te sabî jî nesekinî vî nexweşî xanê li te de zuhur dike dewam dike yani ew parîkî zor meriv derbas dike. Mamoste dema me hindik ma lê ez dixwazim bi çend deqa hûn li ser van cixareyên elektronîk ez bêjim. Pir belav bûne. Tama we bêhna we pir xweş e. Êdî bêhna cixara ewa ku dibê ne xweş e. Filan kes dibê ne weba min jî ji meydanê rabûye lê zirarê wê pir zêde ye. Doktor jî gelekî hişyarî dikin. Niha di heyama me de ewqasî çima zêde bûye me bipirsin û li ser vê hûn karin çi ji min re bêjin? Yani ana em viya bêbijin tutin zaten giha ye û tutin istersen bira cixare be, istersen bira piro be, istersen bira pîpo be, istersen bira nargîle be tutin zaten bi xwe zirarli ye. Yani kişandina tutinê zaten bi xwe zirarli ye. Kapîtalîzm car car tutinê ew dike yani wexta ku difiroşe aroma lê dikeve parîkî ya divê light sigara ya divê ultra light sigara yanî navê wî degiştibe feqet menşea wî giha ye tutun e tutun zaten zirarli ye. Karşıyê tutunê de eva tedavî yanî alternatîfa wî tedavî olarak cixarê elektronîk ana ew dikin difiroşin cixarê elektronîk de kîmyasal heyî. Yanî. Wexta ku tu bikişînî zaten ew dûman kîmyasal tê de heyî, ew kîmyasal vê dikeve, ew kîmyasal ew dibe, dûman tê derkevin. Heta ew daha fazla zerarliyê mîna tûtûnê, kîmyasal e. Em divên ew jî bernede. Pekî alternatîfa van tişta çi yî? Yanî yek xwarin û vexwarina xwe re dîqet bike. Gerek gerekîrse em divên bira benîşt bicû. Em ewî mesela Tiştê ewî em tewsiye nakin. Çekirdek mekirdek em tewsiye nakin. Ew jî mibtela bûne mamoste. Em tewsiye nakin. Ew însanê ku divê ez tiryakê devam e, ez bi dev nakişinim hundirê xwe işte tiryakê lêva me. Em jêr divên ya miswak Ya jî kurdan bira qulanmiş bike. Mesela kurdan ki bira bav ji devê xwe ew kurma wî dikişîne. Ya jî misfaq bira bav ji devê xwe çîn misfaq û cixare mîna hevdun in bira mamela cixare bi misfaqê bike. Eva jî besa çözüm kê ye. Fakat cixare elektronîk zirara wî anha pir pir zêde ye mîna tutunê û nargîle jî hakeza usa ye. Yanî nargîle jî heta nargîle ew Duman tere hundirê avê paşê tê vücuda însan li wê ew kîmyasal daha zêde çêdibe, daha zêde tê. Yani em viya bibêjin ew însanê ku cixare bikişîne biraz viya bizanibe sadece zirara wî wî re tune derdorê wî jî zirara wî heyî. Jêr divên pasîf îçicîlîk yani ana em li viran in me îlaç ki avêt vira li vira qapalî bû der û pencere hatibû girtin kî li vira bise Zirara wî jê çê dibe. Yanî pasîf îçicîlîk wexta ku li meydan di cîkê de, cîkê qapalî de dê û bav cixare bikişînin zar jî zirara wî dibînin. Em dîsa dibêjin dinya bi meşeqet û bi zorî însan tê îmtîhan kirin. Wela ew ê meşeqet hebe, ew ê zorî hebe, ji bo her însan ew ê hebe. Yanî ji bo pêxember jî meşeqet çêbîyî, ji bo zengîn jî çêbîyî, ji bo feqîr jî çêbîyî. Bila însan ji xwe derîkî baş, Çözümkî baş bibîne, heta dikare bila ji xwe tişta xwe mena bike çunkî wexta ku însan bikeve rêya xirab toba gere meriv dönüşê çê bike yanî neçe. Yanî wexta ku tu pişman bûyî gere tu vegerî em dibêjin vegerin destê wan de ye înşallah. Serokê Komeleya Yeşil Yıldızê Yahya Öger em gelek spas dikin mala we we gelek agahiyên hêja dane me Vecdîn Çelîk derûnnasê pispor. Ez gelek spas dikim. Ez ê wê ji tavsiye wê dawîz bigirim paşê ji xatir bixwazim. Bi dîtina we gelek kêfxweş bûm, gelek spas dikim û serê her tiştî ez karim bibêjim kî hezkirin e û hevdu naskirin e bira malbat û civat tu car vêya ji bîr neke. Gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Wekî we got bila her kes ji hev hez bike em bêjin. Emîne Arancak gelek spas mala te ava ji bo dengê te yî xweş Gökhan Yiğit û Fuat Keskin mala we ava gelek spas dikim. Ez xatirê xwe bixwazim bi muzîkeke xweş em temaşevanên xwe oxir bikin ê wê demê. Sibe heman saetê de em ê li vir bin bi mêvan û mijarên cuda. Wekî mamosteyê me her duyan jî got, Hej ji xwe hebin, hûn bi xwe biryarê xwe bidin û ji hev du hez bikin, bi hêrsê bi hev nekevin. Di îşan de bê, di malbatê de bê, di mektebê de bê ez bawer im ê baştir bibe. Em ji hev du hez bikin ê xweştir bibe cîhana me. Roja we xweş bimêne bi xatirê we. Girê sîra bi sîre lê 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 meyro. Gir xopana bi nîske to li ciwanê meyro. Girê sîra bi nîske lê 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 meyro. Gir xopana bi nîske to li ciwanê meyro. Weswara îske îske lê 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 meyro. Xwestiyê meyro bablîske to li ciwanê meyro. Girê sîra bi sîre lê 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 meyro Gir xobana bi sîre to li çwanê meyro Girê sîra bi sîre lê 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 meyro Gir xobana bi sîre to li çwanê meyro Weswara hîre hîre lê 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 meyro Westiyê meyro wezîre. Tole çwane meyro Girê sîra bi nîske Lê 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 meyro Gir xopana bi nîske Tole çwane meyro.